Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasın her jî Allahê Rabbil Rabbil alemê. Salat û selamên Allah Teala li ser Seyyidu serwer û rêzan û serokê me Muhammed aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî hudrî Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum rehmetullahi ve berekatuh. Hûn tev da bi xêr hatin ser çavar hatin ehlen ve sehlen. Bernama me ya niha em ê înşallah bi dest pirs û bersiva kin. Ê ku pirsê wan hebin bila kerem kin werin pirsê xwe bila bikin. Nivîsa me ya îro hedîsa Pêxember aleyhi selat we selama dibê le'net li wan pîrekaya ku bi cil in lê belê a rût û tazî ne. Pêxember aleyhi selat we selam di hedîseke xwe de dibêje dibê du sinifê însana hene hê min wan nedîtiya. Ew ê piştî min re derkevin. Laneta Allah Teala li wa ye, ewana bêhna naçine cenetê û bêhna cenetê jî nakin, bêhna cenetê bi qonaxa 500 salî ye. Yanî van însana 500 salî dûrî cenetê ne heta cezayê xwe nebûrênin naçine cenetê. Yek jê divê qewmekê derkeve, di destê wan de tiştekî weke dûvê çêleka heye û di sikaka de, di kolana de wê pêl însana xin, zulm in, pêl xelkê xin. Yanî van xulamokê va sultanê dewletê zalim ê layîqê demokrat û komunîst sosyalîstî ku hema yekî derket tiştek got dawa heqê xwe kir wê va esker û polîsê xwe musaletî ser serê wa kin û ya hema pêl waxin. Ev yek. Û got pîrek in wê derkevin a bi cil in kasiyatun ariyatun a bi cil in lê belê a rût û tazîn a. Di gava dimeşin wilo meyla xwe vir de wê de dikin û bala însana bala zilama dikişêne ser xwe û pora xwe li pişta serê xwe dikine gulok weka pişta devehê. Dibê evana laneta Allah Teala li wa ye. Deyîdî bê çawa ev pîreka ku bi cilê rût û tazî derkeve derva bê çawa lenet li wê ya eynî wilo gotiye lenet li deyûza jî ya. Deyûz jî naçê cenetê bêhna cenetê nake. Êdî sehabiya ku deyûz kî ya? Ya Resûlê Allah Teala ku deyûz êdî ew zilamê ku li ser ehlê xwe li ser pîrekê xwe ku nexeydê. Pê aciz nebe. Yanî va pîreka rot û tazî derdikevin bi zilama re heneka dikin, civatê dikin, direqisin, dikenin, zilam li wa dimêzênin û bi wa cilê rot û tazî derdikevin û zilam jî li wa dimêzênin û ne xema mêrê wê ye, ne xema bavê wê, ne xema birayê wê ye. Ha gotiye ew jî deyûz in. Ew jî dibine deyûz, deyûz jî bêhna cenetê nakin. Belê. Ka bila Binyamîn were. Merhaba ya Seyda. Merhaba ve sahlen. Em bê selamu aleykum ne xweştir e. Aleyküm esselam ser çava Seyda. Ser çavneş ehlen ve sehlen. Rahat selamet Seyda. Baş incan sabi. Da Kerem sağ. kam. Pirsê te hebe. Fermi. Hacı Vazke li ser İsrail bibem ya. Bêj. Va İsrail va qetü yani em bê ülkek tune va İsrail ba ve erdê yani vê zulmê vê wê dike ya. Belê. Zanê kengî ev kafir Erê. wê hene helakê ev qewet wê ji destê wa derkeve û yê dev ji vê zulma xwe berdin. Kengî miletê ku ji xwe re dibê ez musliman im, bû musliman heqîqî, bû musliman kengî vî miletê me ku ji xwe re dibê ez musliman im, dev ji va partiyê xwe yî siyasiyê layîqê demokrat, dev ji va taxûtê xwe berdan, dev ji qanûnê kafira berdan û serokatiya kafira ser xwe rakirin û ji binê NATOyê derketin, ji binê Ewropa derketin. Musliman bûne muslimanê weke Quranê, bûne muslimanê ku xwe ji taxûta dûr kirin, bûne muslimanê mucahîd, cîhad, ruhê cîhadê, şiûra cîhadê bi wan re çêbû, îlah heqîqî Allah ji xwe re kirine îlah û dev ji îlahtiya van taxûta berdan. Ha hingî îdî otorîte, mezinatî wê ji destê kafira derkeve, hingî wê Îsraîl û Amerîka û Ewropa û Fileh û Yehûdî wê hingî kafir wê ser serê me wê dev ji vê zulmê biqerin. Lê wela heta ku em ev bin, em bi vî miqamî misilman bin, Dibê ez Musliman im lê diçe kafira dike serokê xwe. Dibê ez Musliman im û diçe qanûnê layîqliqê û demokrasiyê diecibîne. Dibê ez Musliman im û diçe partiyê siyasiyê layîqê demokrat dike serok û mezinê xwe. Dibê ez Musliman im û diçe fila û yehûdiya dike serok û mezinê xwe. Dibê ez Musliman im û dikeve binê NATOyê de. Dibê ez Musliman im û kîtaba xwe nas nekiriye. Dibê ez Musliman im Rebbê xwe nas nekiriya ê heta ku em halo bin wê kafir jî Allah Teala va kafira Bi destê wan wê me ceza bike, wê ev zulma kafira wê ser serê me bê. A mesele ev e. Dudo dudo çar dike. Ê ku wele ka em doxrî nabin seyda. Eh, wele heta ku em xwe rast nebin em ê hali bin. Go yek bi mêvandarî Zamanê berê çûbû malekê mêvandarî, te dît berê xanî piçûk bûn, di hundir wa de tuwalet nebû. Ne weke xaniyê niha fereh mezin û tuwalet di hundir de. Got êdî ev zilam nîvekî şêvê mêvanê wan tuwaleta wî tê. Û êdî sekî har li hewşê ya, seyê xwediyê malê jî li hewşê ya. Carê tuwalet li derve bûn, diçûne wa çol mola, ya tuwalet hebû ya nebû, wê çivana pişta dîwarekê, pişta sêncekê. Êdî sekî malê jî, xwediyê malê jî hebû, ji tirsê wî seyî newêrîbû derkeve. Ê tuwaleta wî jî hat, zor lê kir, lê teng bû, çi bikim, çawa bikim, çilo bikim, ê li wê meydanê bikê nabê. Rabû dergûşa zaroka malê, zaroka malê dergûşê de bû. Zarokî wayî dergûşê hebû, hema zarok ji dergûşê derxist û tuwaleta xwe dergûşê de kir û dîsa zarok danî dergûşê û wî pêça. Ê de tuwaleta zaroka û ya mezina tu bikê nekê ne wek heva. Serê sibehê paîdî hedana vî zarokî nayê, digirî, di nava teqinî ye yanî welhasil. Diya wî jî çû pê ve, çû dergûş vekir, halo mêzan got dergûş vekir çi ecêbê bibînê. Ez tuwaleta zarokê şîra got pepûkê li vê ecêbê. Got hê ecêbê halo min nedîtina. Û mêvan jî li wê dirê ye, dibînê. Got wela xwe min ê, got heta ev seyê we îhar li ber derî bê, tê gelek ecêbê halo tê bînê. Yani wê mêvanê we werin, ji tirsa wî sey newêne hene tuwaletê, ê mecbûr wê çi bikin, wê dergûşa we de birîn. Êdî bi Xwedê heta got ev taxût Evan partiyê taxûtiyê layîq demokrat komunîst sosyalîst di nav me de bin. Heta ku serok û mezinê me hevalbendê kafira bin. Di binê natoa kafira de bin. Heta ku miletê me serê çar sala pênc sala herê van partiyê layîqê demokrat komunîst sosyalîst bike serok û mezinê xwe qanûnê kafira di nav me de carî bikin heta ku ev qanûnê kafira di nav me de bin em ê vê zulmê ecêbê hal û mestir jî em ê bibînin ev hê ne tiştek e wê hê mestirê wê ê serê me Allah muhafaza ku em tobe nekin wê mestirê wê jî ê serê me lê ku em tobe bikin weke qomê Yûnis pêxember qomê Yûnis pêxember ewil îman nanîn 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 Allah Teala ezab ser wa de şiyan. Wextê ku dîtin ji dûr ve ewrê giran çê dibin wê bibê bahoz û firtûne û wê hene hilakê bi dest xwe re tewbe kirin. Tewbe kirin Allah Teala ezab ser wa vegerand wan xilas kir îman anîn. Heger em jî Tobe bikin wê Allah Teala inşallah me muhafaza bike me xilas bike lê wela guam nebin lê çi hate serê Sûrî çi hate serê Iraqê çi hate serê Lîbya çi hate serê Xezayê siba di siba dora me jî wê serê me jî. Yanî em bê Seyda yanî di Quranê Kerîm de ne belî merse örnek em bê kes li vî gawirî xil tiştekî wer neyazî ne were. Ya tarîx Quran tarîxê nabêjî. Mesela ana ez ê xwe kîm im. Ana ez ê nexweş im. Ez ê kengî rehet bim. Tu nikare bê heyveke dî, du rojî dî, sê rojî dî. Ez nikarim bêjim. Ev kuxika min dermanê wê çi ye? Dermanê wê filan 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 tişt e. Heta ez wa dermana neşixulînim ez rehet nabim. Ji kuxikê re çi zerar e, çi dibe sebebê kuxika min? Mesela ez xwe bidime sermayê, ez ava cemidî vexwim, welhasil tiştê ku kuxikê çêdikin heta ku ez wa tişta bikim ev kuxik ji min naçê û heta ez wa dermana nexwim ev kuxik ji min naçê. Kengî min ew derman xwarin û tiştê ku kuxikê çêdikin min xwe jê dûr kir ha hingî ev nexweşiya min wê ji min herê. Tarîx ne belî ya. Ew îdî ev jî weke wê. Kengî ev kafir zalim wê ser serê me rabin. Tarîx ne belî ya. Allah Teala dermanê wê daniye. Sunnetullah qanûnek çêkiriye. Gotiye kengî we ev qanûn anî cih we muslimana we dev ji taxûta dev ji kafira we berda we Allah tenê kire îlahê xwe. We îbadet ji min tenê re kir. We îbadet ji taxûta re we nekir. We xwe ji îbadetê taxûta dûr kir. We ez tenê kirime îlahê xwe. We tişta ku min gotî di Quranê de tev anî cih. We cîhad we kir. We li mêja xwe bi heqî we kir. La îlahe îllallaha xwe bi heqî we girt. Allahu ekbera xwe bi heqî we kir. Subhanallaha xwe bi heqî we kir. A hingî ez ê va kafira ser serê we rakim. Lê heta hûn va nêne cih ev kafir wê ser serê we bin û ev ji xwe di vê dinyayê de kafir wê Allah Teala me bi destê kafira ceza kê û îdî cezayê mestir dimênê roja qiyametê li axiretê. Eûzü billah. Tamam. Tamam şeva te baş e, Seyda. Xwedê Teala ji te razî bê Allah Teala xêra te qebûl ke ji bo va pirsê te. Erê. Birayê Ramazan xêr hatî. Xwedê li te be, Xwedê ji te razî be. Tu çawa yî, tu rehet e? Baş î, tu rehet î inşallah. Elhamdülillah canê te sax. Xwedê bavê te be, Xwedê ji te razî be, bira tu sax be. Elhamdülillah. Hûn baş hûn rehet inşallah. Ka. Bavê te be, Xwedê ji te razî be. Elhamdülillah çok şükür. Bira canê te sax be. Ê te sax. Ka moderator li vir bin xêra xwe mêvana bigirin. Bila mêvan werin. Ê tamam ez ê wan bigirim. Ev xêra xwe ama yeko yeko bi rastî werin hê çêtir e. Bila ew yek gotina xwe biqedênê. Ehmed. Ehmed çû. Xebera nekin. Seyda selam aleyküm. Aleyküm selam. Nasılsın Seyda Azra? Başın canım sağ başın hadi. Sabi te medet seyda Seyda. Estağfurullah. Estağfurullah. Tu halkı Mardini Seyda. Aş Kerboranê Xelîla ma. Ser çavê min ser Kerboran Xelîla li hêla Torê ya nêzî Midyatê ya nêzî Hezexê ya. Ser çavê min Seyda Azra. Xwedê Teala te ser me de ser serê me de kêm neke Seyda. Allah Teala emrekî dirêj bidê me hemû xizmeta İslamê de. Allah Teala Aleyküm xizmeta İslamê de selam rahmetullahi emrekî ve berekatuhu dirêj Seyda. sıhhet û afiyet bidê me teva inşallah. Amin. Aleyküm selam Seyda. Seyda tu mira daha ki bike ya ez devamlı nexuşum ya. Allah Teala şifayê ji te re bişêne. Allah Teala selametiyê ji te re bişêne. Allah Teala bê bê nexweşiya te êşa te ji te re bike kefaretê guneha. Allah Teala Tamam. ê şafî te şîfa bike inşallah. Xwedê ji te re be Xortek. Seyda. Rojekê pîrekek hate cem Pêxember aleyhissalatu vesselam. Belê ez Nexweşiya wê pîrekê ca newilo hişê wê diçûn yanî bêhiş diket xwe winda dikir. Bi kurmancî dibê bi edrê diket. Edroy dibû. Belê ez Dibê wilo bayinmiş dibû. Belê ez Pîrek hate ba Pêxember aleyhissalatu vesselam got ya Resulê Allah Teala weka ji min re dua bike Allah Teala vê nexweşiyê ji min bibe. Pêxember aleyhissalatu vesselam çi jê re got? Got heke tu bixwazê ez ê dua bikim got Allah Teala vê nexweşiyê ji te bibe te şîfa bike û got tu bixwazê jî li ser vê nexweşiya xwe sebir bike. Cennet ji te re heye. Tu li ser vê nexweşiya xwe sebir bike cennet. Ey maşallah. Ê got ya Resulê Allah Teala got tamam ez ê sebir bikim. Elbette nexweşiya wê ne dewamî bû. Car carikina behişt ket. Bele. Xwe da dikir, hişê wê serê wê çû. Wê ya Resulê Allah Teala ez ê sebir bikim serê hişa xwe. Lê belê dua bika got wê kêlîka nexweşiyê de wextê got ez ser hişê xwe çûm, di wê kêlîkê de ez cilê xwe ser xwe navêjim. Malûm e hişê wê serê wê çû, êdî însanê got ne ser hişê xwe bê cilê xwe jî ji xwe dike. Got ya Resulê Allah Teala dua bika got wê kêlîka nexweşiya min got carna li min peyde bû ez cilê xwe ser xwe navêjim û bila ez ê ser nexweşiya xwe ez ê sebir bikim. Pêxember aleyhissalatu vesselam jê re dua kir ji bo ku di wê kêlîka nexweşiyê de cilê xwe ser xwe nabêje. Ji vê hedîsê çi ders û îbret hene em ji xwe re îdî jê bigirin? Belê ez xiram. Naxwe gava nexweşiyek hate serê me jî em ê dua bikin. Ne guazê be ya Rebî wê nexweşiyê ji min neba. Weke wê pîrekê guazê ser nexweşiya xwe dewam bikim. Na. Em ê be ya Rebî min şîfa bike. De heger Allah Teala me şîfa kir, ji xwe me şîfa kir, qenc û baş e. Heke me şîfa nekir jî, em wê pîrekê bêne bîra xwe gona xwe belkî Allah Teala qenciya me ji me re çêtir xwestiye bi wê nexweşiyê gunhê me efû dibin, xêrê me zêde dibin û înşallah di meqamê wê de di bedêla wê de Allah Teala wê xêreke bê hed û hîsab bidê me wê cenetê bidê me. Fêm bû? Ne got yanî dî çiqa nexweşî li te çêbû bêna wele bila ez nihet nebim bila ez î bi wê nexweşiyê bim. Ne min rehet neka. Bila ez î bi wê nexweşiyê bim. Dê bê dua bike bêya min şîfa bike. Dê îdî heger Allah Teala şîfa ji te re xwe ji xwe şîfaya Allah Teala ser sira ser çava. Û heger Allah Teala şîfa neda te nexweşî da te dîsa ser sira ser çava em bawer bikin ku înşallah ev nexweşî belkî Xeyra. Xeyra me. Allah Teala. Az gulamê xeyra xwe tu ma jî diye me. Allah Teala Got hinek ebdê xwe dixwaze bênê meqamekî bilind di xêrê de. Ev ebd bi îbadetê xwe dimêzênê nagihê wê derecê. Allah Teala dimêzênê got ev ebdê he bi îbadetê xwe nagihê wê derecê. Ê Allah Teala jî dixwaze wî bênê wî meqamê bilind. Ê îbadetê wî tiştê ku ew dike bi xebata xwe têrê nake. Îdî Allah Teala çi dike? Nexweşî dike. Lê peyde dike û sebr ser nexweşiya xwe dike. Allah Teala sebrê dide de ser nexweşiyê. Û îdî bi wê nexweşiyê gunhê wî efû dibe, xêrê wî zêde dibe tênê wê derecê. Allah Teala li roja qiyametê însanê nexweş xêrê didê wa bêhed û hîsab. Ne weke xêra li mêjê, xêra rojiyê, xêra sedeqa filan. Xêrê wa sinirekî wa heye, sînorekî wê heye. Lê însanê nexweş got bela bi ser de şiyandî hal û bêhed û hîsab, bêhed û hîsab î de Allah Teala zanê. Xêra hengî didiyê de dibê ev însanê ku di dinyayê de nexweşî nehatiye serê wana xweziya xwe pê tênin dibê yaw dibê xwezî di dinyayê de hema wilo belakek nexweşîkek hatibane serê me jî deqene îro ev xêra ha bêhed û hîsab gihabane me jî. A. Îdî ji xwe re dua bike Allah Teala te şîfa bike ê de Allah Teala îdî bê çi xwest esil Rebbê me ya şikir bi her hal û karî de hemd ji Allah Teala re û şikir ji Allah Teala re. Ma ne wilo ye? Erê. Erê. Elhamdülillah. Mehvan fermo. Ramazan mehvana bigira. Mehvan li ber derî sekinîne. Yeko yeko bila were. Yeko yeko. Yeko yeko soruya bêjin. Kerem ka. Seyda sila silav û hurmet Seyda. Kerem ka. Ser çavê min anin wisanin. Ya Seyda pirsekê min ji te re heye ez weşana te pir meşgûl nakim ez ji te re pirsekê bikim û dakevim xwarê Seyda. Kerem ka. Ser çava pirsa xwe ka. Ya Ser çavê te ser gula be Seyda. Seyda min cadê de bizinekî girt bizin. Soqaqê de bizin dihat êvarê saet 11. Û min bizin girt cadê de bêxwedî û bêewg ma. Û min temamê mehelê jî li hawirdor pirsî û min ew kir. Ez çi bikim ji wî ba ciyê min jî tine goz xwî kim. Ez ê çi bikim jê Seyda? Got koçer dua de ve derbas dibin? Derbas nabin Seyda. Bê em li Batmanê ne. Em li Batmanê ne Seyda. Wala Batman koçer moçerê Batmanê hene vê vê mehela koçera. Nerê. Mehela koçera heye. Ne Min ji mehela wan re got koçera. Seyda. Min ji te va re got min ew kir tev dibê neyê me ye û xwedî lê dernayê. Em çawa bikin jê Seyda? Û cihê te yî got tu xwedî jî bikê nîna. Nîne Seyda. Tamam êdî te tiştekî wilo te dît. Tê bipirsê. Tê bigerê tê bipirsê. Te xweyî dît tê bidiyê de. Ha tu ne mecbûrî ra jiyê de. Tu dixwazê berda ev heywan karê bi serê xwe yanî herê belkî xweyî rast werê. Ê Xweyî xwe Seyda. nas bikê. Heywan zanibê herê mala xweyî xwe axleb yanî heywan mala xwe nas dikin. Yanî berda. Tu dixwazê wê berde tu ne mecbûrî bigirê û tu ne mecbûrî wê xwedî jî bikê. Tu dixwazê wê berda bila herê li hake leqayê xwediyê xwe bû hake leqa yekî dî hat. Lê got tu zanibê wê kevê destê hinek însanê xirab da wê li xweyî nepirsin tu bila destê te dibe. Êdî vê vê bizinê tu dixwazê bixwe piştî got te xweyî nedît. Tu dixwazê bixwe li xwe mesref bike ji te re ya. Lê kengî piştî got te xwar jî kengî te xweyî dît Xweyî lê pirsî, dît, carekê hûn deverekê leqa ya du hatin û ya got wela filan beriya na bi heyvekê bizina min winda bûbû. Bizineke çilo bû yeke hal û halo bû. Heh wela tê bê wela ev bizin min dît. Ê ha kerem ka heqê wê. Ez ê heqê wê dime te. Û yan tu dixwazî bifiroşe. Helal e ne zor Herekê wê hilêne. Got ez jê Herekê wê hilêne bike dolar bike ûro bike zêr û hilêne te rojekê xweyî dît tê bidiyê de. Tê wa pereka bidiyê de. Û got Te xweyî nedît, ew pere ji te re helal in, ew bizin ji te re helal e, tu karî bixwî. Helal e ne wisa Seyda? Erê ne me got piştî vê pirsînê. Piştî va Piştî va Ê Seyda Ha, piştî va meela tişta. me hawirdor xirab e ne. Ez berdim têkeve 20 metre pêş verê wê wî rajinê. Wî rajinê ji xwe kes Ha nizane got tu kur be zanî ji wê çi. kevê destê hinek kesê li xweyî napirs. Ê ana, got tu bixwê jî siba du siba saleke dî deh salî dî, deh salî dî xweyî lê derket tu mecbûrî bidiyê de. Yanî dimênê deyn stû te de. Weşan çû Seyda. Erê. Xwazê hilêne û bifiroşe perekê wê hilêne. Heta tu xweyî bibînî. Ez bif Ê Seyda ez bifiroşim û pereyî bidime camiyê çawa ye? Tu bidê camiyê jî siba du siba go xweyî derket tu mecbûrî wa pere li xweyî vegerênî. Ew îdî ew perê go te dane camiyê ew te weke perê te ne ew ji kîsî xwe te bi xêra xwe te da. Tu nikarî ji wî xweyî re bêjê wela min perê te dane camiyê heqê te li min nîne. Na. Ew hingê min bê te perekê xwe te dan ka perekê min bide min. Ê tamam Seyda ez spas dikim mala va şev baş dem baş bimîne xêr û xweşî silav hurmet ji bo temaşevanê te. Çavê min. Silav hurmet ji bo hemû temaşevanê te û şev baş. Xuda ji te razî be ser canê ji. Ciwanê Kobanî El Kurdî fermo. Selamu aleykum Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seyda anha weça ayeta pêşê ku daket Îqra bîsmî rabbîke. Li ser pêxember aleyh selam daket we çaxê ne pirtûk destî pêxember de hebûn û pêxember jî tu zanî ummî bû û nizanî bixwenda. Yanî Xwedê Teala bi çi re bê bixwîne? Manî vê xwendinê çi ye yanî dikanî me re şîrove bikî bi xêr. Vêga belê baş e pirsa te zaf pirseke xweş bû. Ana xwendin ne lazim e tu li kaxezekê mêzênî û tu bixwînî. Ana ez ê ji te re bêjim ez ê bê dekaydî wê gotina min bêjim. Yanî xwendina ezbere jî xwendina ezbere jî dikarê bêjî. Dema ku êdî Cebraîl got Bismillahirrahmanirrahim Îqra bismî rabbikellezî xeleq xeleqel însane min eleq Îqra we rabbukel ekrem ellezî alleme bil qelem allemel însane ma lem ya'lem Ev çar ayet wextê ku jê re gotin pêxemberê ma ev gotin xwendin yanî bi dest xwe re êdî xwend karê bixwînê yanî xwendin ne lazim e kaxezê dibe xwendina ezber ez ê na tiştekî ji te re bêjim gotina min ez ê bê ka dubare bika ava tu wê gotina min tu dixwînê. Tekrar dike. Fêmû. Selam aleykum. Mesela Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Û maneke dinê, mesela şeklekî dinê jî. Ez ê bê bixwînim. Erê Allah Teala ayeta ewil ji pêxemberê xwe re dibêje. Lê ne ji wî tenê re dibêje, êdî ji me re jî dibêje. Heta qiyametê ji ummeta wî re dibê bixwînin ji xwe re. Bi navê Rabbê xwe bixwînin. Ayet erê xas ji bo wî ye. Lê hukmê wê am e. Erê wê kêlîkê ji wî re bû. Lê Quran emr û fermanê wê ne ji pêxember tenê re ne. Ji ummeta wî re. Mesela beya Muhammed emrê malbata xwe bike bil mêjê. Wa emru ehleke bis salat. Emrê malbata xwe bike bil mêjê. Ê ne ew tenê heta qiyametê em Musliman hemû dibê ku em emrê malbata xwe bikin bil mêjê. Yanî emrê Quranê ji me hemû re derbas dibe. Allah Teala di şexsiyeta wî de ji me re jî dibêje dibê yanî bixwêne. Ayet ne li ser wî tenê ye li ser me jî ye. Yani dê bixwêne. Yê dibê ku em bixwêne. Lê belê kîjan xwendinê? Niha dinya naxwênê. Ev xwendina ku naçina 20 sala diçine mektebê dewletê dixwênin ew ne xwendina ku Allah Teala xwestiya. Ew xwendin feyde nake. Xwendina bi navê Allah Teala xwendina di bin kontrola İslamê de dibê ku bixwên. Xwendina di bin ilmaniyê de layiqliqê demokrasiyê de feyda wê nîna. Ya te bikê textor jî, te bikê muhendis jî, te bikê çi jî tamam ew mekteb xwend tu bûyî textor. Lê belê di wê mektebê de te dikê textor lê te nake însan. Tirsa Allah Teala bi te re çênake. Allah bi te nadê naskirin. Peyre tu dibê textorekî ku tu xelkê bixapênê, tu sixtekariyê bikê û tu bibê textorekî neyarê Allah Teala. Temam tu kirî textor ama tu kirî textorekî kafir. Tu kirî textorekî zalim. Tu kirî textorekî sixtekar. Mesela dikê muhendis lê dikê muhendisekî hîlevan. Mesela berê kê dizî dikir? Berê kê dizî dikir? Wê herê bizinayekî, hêkayekî, tiştekî, baxçeyekî wê bidizê. Niha diz nema wê dizê pêşketî, dizê unîversîtelî, dizê xwendevan, dizê ku camîe xwendina. Îro li ser bilgisayarê, li ser kompîterê, li ser înternetê diziyê dikin. Ê ne xwendevan bê, ku teknolojî nexwendibê, mekteb nexwendibê, nikarê wê diziyê bikê. Kevê hesabê te yê banqê de şirketa te perê wê tevî dibê. Te dixapênê bi yek mesajê, e-mailekê ji te re dişênê, lînkekê ji te re dişênê, bi bilgisayarê, bi teknolojiyê, bi înternetê perê te di banqê de, hesabê te wê banqê virt û vala dike. Yanî dizî vî zemanî tev dibûye diziya unîversîteya xwendevan. Yanî ê bûne profesor xwendevan diziyê dikin. Ev diz ji ku dê derketin? Ji mekteba derketin. Tu xwendin ama ne xwendina bîsmî Rabbîke mezid bê bi navê Rabbê xwe bixwêne. Xwendina bi navê layiqliqê û ilmaniyê dixwênin, di bin kontrola xeyrî îslamê de dixwênin. Loma ne ew xwendin feyde nake. Seyda mana xwe merî wanî fehm bike yanî îqra bîsmî rabbike yanî em mesela bêjin tu çawa yî ez jî pê te bêjim tu çawa yî yanî va nêvî xwe îqra ye. Yani xwendina ezbere. Zana tu Kur'anê ezbere tu nikarî bixwînî. Bêyî kaxezê. Erê Seyda. Ma pêxemberê me Kur'an nedixwend. Ew Kur'ana ku Cebraîl jê re tanî bi dest xwe re hifiz nedikir. Peyre pêxemberê me di ser mêjê de Kur'an nedixwend. Heva mezin xwend. Ne di kaxezê de ezbere dixwend. Tamam Seyda Xweda ji te razî be em Tamam. Mala te ava. Ka ev Kerîm. Seyda min merhaba ji te re. Merhaba ehlen ve sehlen. Tu çawan ez benî tu baş î? Baş im can saxî Allah Teala ji te razî be. Xwedê Teala selametiya xêrê bide bedena te û zarokên te înşallah ya Rabbî. Allah Teala ji te razî be înşallah. Min got ez benî ez ê tişkî ji te bipirsim. Belê kerem ke. Niho mesele gelira min sadece ji heramiyê ye. Pera yek gelira wî ji heramiyê bû pera di mizgeftê xêr ji wî re heye yan tune? Malê heramiyê bê malê ku tev ji heramiyê were xêr jê nayê. Ji mizgeftê re helal e wan heram ez benî. Ya tu karê bidê lê tu xêr ji te re nayê. Ana rast. Belê belê Xwedê Teala xêra te mezin bike inşallah. Yani bidê jî xêr ji te re nayê. Eş Edenê bot kim ez benî. Ser çavê min hene û selam. Xwedê ji te Yani razî ez ê be. herim ez ê herim malê yekî bidizim ez ê êm bidime feqîra. Xêr jê nayê. Xêr jê Ez ê nayê. herim qumarê ez ê herim qumarê bilîzim pera ji xelkê stênim qumarê ez ê herim bidime feqîra. Xêr jê nayê. Ez ê pera bi faîzê ji xelkê bistênim. Weke zanê weke çi ya? Ez benî li be. Bêdir. Bu Ka way bise bise zanê sedaqê. mesela weke çi ya? Ka hêdî Belê. zanê weke çi ya? Kerem ke. Ez ê niha vê dê qetênim. Belê. Dira gumlekê xwe ez ê vê dê qetênim. Ê ev der qetî ez ê çi kim? Îdî ez ê ji vê dirê qetekî dî jê kim li wê dê pîne kim. Ê heta te ew der pîne kir. Te derî dî Îdî xirab tu vê dê diqetênî. Îdî ew der qeta. Îdî ka vê dirê biqetêna îdî wê dê pîne bika. Îdî tê cilê yanî tu ji wî distênê bi heramî tu dê yekî dî bi kêr nayê yanî. Ez benî wey sedeqê xwe li di ber def'a belawo jî. Sedeqa ku ji malê helaliyê bê. Ne ne ji malê heram be. Defa belayê dikê. Na na ji malê heram xêr nayê. Yanî xwe nade ber belawo. No, bêtir belawê bi serê te de bênê. Xwe dest benî wê rojê. Wê xwediyê wî malî nifira bike, wê nifira bike û diayê mezlûmî qebûl in. Gava mezlûm dia bike, ê ku zulm nehatiye kirin, kafirek jî bê gumho zulmê wî kafirî bike, de ya Rabbî heqê min jê re nehêla, dia bike Allah Teala di navbera wî û diayê wî û Allah Teala de perde nîne. Tazîkî de ez benî tazîkî de misilmankî li wê de qise dikir ez bi xwe jî li wê de bîm ez jî min jî hinek xwendiye em newey te melane Xwedê Teala xêra te mezin bike înşallah. Min gotê seyda tişta wile dînê İslamê de tune goma tu meloyî min got la melo me. Min dî got te ji xwe li pê nîne tu hatî mücadelê min got na wala ew me taziya vî misilmanî te qise dikir Min got ez zanim tişta wile tu nîne ka aya te an hedîse evo tu li bêjî. Got ez zanim. Min got çawa tu zanî Xwedê ji te razî. Min got tişta wile nîne malê heram çi xêra wê hebe. Got belkî xêr jê re jê neyê lê xwe di ber def'a bela wey sedeqa. Min got malê heramê çawa xwe di ber def'a bela Xwedê ji te razî. Îja min got ez ê ji Seyda bipirsim. Na nabe defa bela. De Xwedê xêra te mezin bike inşallah. Xwedê selametiya xêrê bide te inşallah. Xwedê Teala ji te razî be. Allah ji te razî. Ne bila ser çavan. Amin. E de ka gelî moderatora hûn tiştekî hûn tiştekî nakin moderator no mêvana bibin û bênin. Mêvan bila werin. Kerem ka Hüseyin. Abla xeyra ve be gelî moderatora. E de bêje kerem ka. Kerem ka Hüseyin. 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 Hüseyin Mehmet. Nel bira. Gazi vur. Hûn bi xêr hatine giş. Hûn çawan rehet in? Kerem kan. Kerem kan. Anis. Kîl bira. Suwarî. Suwarî li wir e. Suwarî. Allah Allah. Selamu aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çawan e? Başım can sağ baş. Seyda te min nas kir? Wallah no. Seyda wê rojê te dê min ji te re goya min got min çar heb heywan qewl kirî ez ê ez bixwim nexwim. Hoca merhaba. Bisekin la. Aa ser çavan o sanim. Kuro kamera bak hocam azad ke kapsen şorin asfnet kapsen no. Ka ma Seyda bana nayelem Ser çavê min ane o sanim. Tav çavê te nêş. Kerem ka İja kerem ka. te İja mîro ez îro min bir. Min du heb malê şerjê kir min bela kir. Min ne wele min ji xwe re pîlekî û cîgera rakir. Pîlekî teyî pîlê pêşiyê. Hêtek. Û mî yek jî bir pîl xeta şerjê kir min bela kir û yek jî min bire sta şêmûz. Îja mela ku rabû. Ê feqa teyî ders rê feqa dida. Te çima bira te çima bira Sultan Şeyh Musi ya ne me gotibû nebe nav ziyareta. Na na me ne nav ziyaretê lo me yanî bi ber wê yan nêzîkî wê me wira me me pire da mirî me şerjê kir heqê xwe. Me nav me nav bi nav Yani nav ziyaretê şerjê nekir tu yanî wane çû wê derê yanî ew ciyê ew ciyê got nav Sultan Şeyh Musi dugureyên wê de weke ziyafeta çê dikin te nebire wir yanî. Na na te dî ana cî çêkirî wira wek mîsa mîsala wek em bibêjin wa odak dirêj lo cê dardekirinê cê xweşik temîz dike Heqê xwe me got heqê xwe got qey dewlet terafin dayê 400 milyon me dayê û Xwedê me wira bela kir me da mele jî min da feqa jî min rawij xwe re pîlek hêtek û û cîgerek kir mele got got yanî wela hema min tişê fehm kir mele got tu nexwe baş e Xwedê heyî min min nexwar. Na na bixwe bixwe bixwe. Wela wela Te seyda negotiye ez tebî ez bela bikim. wela Gava gava te got ez ê xwarinê çêkim. erê Te gotiya ez tebî bela bikim. Na wela ma tu miştana nego mele dibê mesela te dilê xwe gotî çi seyda min got wela min dilê xwe gotiyê ez ê sedeqe ji bo Xwedê ji efê derkevim law ez ê bela xêra xwe sedeqe te sedeq ji bo Xwedê lo rûya Xwedê. Awala min wanî gotî ma rave ca Merhaba Seyda merhaba sir. Merhaba ser çavan olsun. Erê wela seyda durum wanî Xwedê hêta min mala ne bixwim me nizanim ez çi bikim. No no bixwe bixwe. Xwedê ji te razî be seyda. Seyda Maya gote kate gote çawa kime kir? mevlûd. Erê Ma gote wela gote kime mevlûd. Ma Ê wela teyama me kesî min tune û me me Dê neda. nekir mevlûd. Min got seyda min min bela kir min nekir mevlûd. Tedî min got ê bikî yemek ya kesî min tune bû û Xwedê min min nekir mevlûd. Hema min her ji te re şerjê kir û min gund du heb gund bela kir. Ha, tamam. İlla tişnabe Allah Teala kabul kir. Tamam ya anka xwe bigire. Belê. Neka ev mêvanê me dinê. Seyda tu çawa yî tu rehet î? Baş in sana baş. Selam aleyküm Seyda merhaba jwer. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Ka bila Ka hûn çawa ne hûn baş bisekin in hem şawe çawa ye. baş in can sana. Ka beriya te em ê beriya te bila xeber bidê. Seyda Xwedê ziyaret me kir telefon şewa min re. derbas be. Kerem ka Hemdullah. Hemdullah biştexla. Seyda jiyana te çawa derbas bû? Tu baş inşallah. Baş e can saxê Xwedê ji te razî bî hemû baş in. Kerem ka pirsê te hebin pirsa xwe bike. Seyda pirsa min en son min pirse kiribû e, te te tiştek çêkir ya na? Çi? Teyî me got me niviştekê çêkê me got me qala tişna kir me behsa tişna kir. Te çêkir tiştek Me ya behsa na? tiştekî nivişta nekiriye û ez nivişta çê nakim. Wa. Min me behsa tiştekî nekiriye. Te tiştek ji min negotî min Ê, te nas nakim ez nizam te çi gotiye. Û behsa Erê, nivişta wê vê çawa? behsa nivişta vê min ez qetiyen nivişta çê nakim û ji kesî re negotiye ez ê nivişta çêkim. Na Xwedê seyda ez viya tirsiyam a ez yek açay tabiş min dilê xwe moviya xebera bide. Erê, nivî Durma wî nerî. Ana hasil. Ka evê dinê de û te bê çi navê wî? Navekî xerîb e. Doç. Doç e bê çi? Kerem ka. Doç dengê wê girtî ye. E ka tu bêje Tuncay. Xalê Seyda ez dixwazim sewal keşte bikim. Kerem ke fermo. Ev ê ji te çavên gawir gawir xiristiyan. Ê. Hevalek me ye keçik e. Ê. Mere karî çawa zewicandinê çêkê? Yani ma gerek yani gerek bibe Müslüman yoksa ne Müslüman jî dibe çê dibe. Tamam. Ne baş e. Ne guhdarî bike. Seyda bi xêr hatî, Seydayê delal û bi xêr hatin. Xêra Xwedê li we be, Xwedê ji we razî be, silav û rehmet û bereketa Xwedê li ser te li ser te û civata te be. Seyda wela bi rastî ez ji vê cengo hatim, dilêm bi halî wî gelekî dişewite. Yanî ji dilê xwe yî pak û paqij dixwest ku sedaqakê bide lê heta ku nebire Siltan Şêmûs dilê wî rehet nebû û mala jê re gotiye nexwe xwezil bigotana wela tu bixwe ji te re heram e wilo jê re bigotana. Heq kiribû yanî. Hewqa we jê re got we got binê gava hûn şerjêkin bidine der û dora xwe feqîr û fara illem heta nebire ser ziyareta sebra wî nehat û dilê wî rehet nebû. Seyda tu gal gal eyn peyva te xweş e Seyda min wenî qewl kiribû ha dilê min rehet nedibû wele xebera te. Keko mirov li va tişta bi rêk û pêk qewl dike, qayde û qurarê wê hene. Seyda hewqa ji we re go, go binê re gava tu bibe ser ziyaretê tê gelekî ew bike bikişîne. Yanî hinekî gava ku hûn dixwazin weke ku dibê wela mê çava çê mûçilka çêkin çava hûn derdixin. Yanî qoşqetandin bi miriv dimîne. Ê madem ke hûn dixwazin ku xêrekê ya jî tiştek hasil bibe qayde û qurarê wê hene prensîbê wê hene Seyda ji we re gotibû. Lê bi her hal dîsa Xwedê qebûl bike. Xwedê ji te razî be Seyda. Wele me wer qewl kira ma nizanim. Me got bira dilê me rehet bû yanî ez ez fehm dikim. Selamu aleykum Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Ka müsaade bike em cevaba Tuncay bidin. Tuncay ka pirsa xwe dîsa Tamam, dubare kerem bike Tuncay. Pirsa me ez Pirsa car xwe dubare dibêjim. bike. Ez car dibêjim. Ka Nusret mîkrofonê xwe bigirin. Evê dinê mîkrofonê xwe bigirin. Tuncay pirsa xwe dubare bike. Keçika kavala min Hristiyan e ye. Ez dixwazim pêr bizewicim. Ez ê çawa pêr bizewicim? Yanî gerek ez çawa bikim? Gereklî ew bib Müslüman ne gereklî ew asinda ew ji Xwedê yeqîn dike ama dibe ez nizanim ka ez ê çawa bim Müslüman dibe gerek dilê min diwere ka ez ê çawa bim Müslüman. Asinda dixwaze ama dibe nizanim. Ama ez nizanim dixwaz vê ji te bipirsim. Yanî dixwazim min bizewicim ka ez ê çawa pêr bizewicim? Yekî Yani ku Müslümantî yek olarak. min got kesekî ku ne Yekî ku ne musliman bê. Yekî ku ne musliman bê kafir bê. Ma tu nizanî tê wî yanî riya muslimanetiyê tê çilo şanî kê. Ma ne tu musliman î. Tu nikarî yekî kafir da. Ez jêr ez jêr dibêjim ez jêr dibêjim. Yanî tu rêya îslamê şanî bikê. Ez jêr dibêm dibêzana naxwazim. Tamam. Dibê ez dixwazim te Tamam. Kotekî nîne. Em ê bêjin. Tamam. Bisekina. Ana zilamekî musliman. Karê bi pîreke fileh re yan yekî Yehûdî ya ku xwedî kîtab bê. Tabî ne fileheke ku bûbê ateîst. Yehûdiyekî ku bûbê ateîst. Karê bi wê pîreka fileh re bizewicê lê belê. Kengî wê pê re bizewicî? Hema wilo dev ji qîzê mislimana berdê. Ev zilam neçê bi qîzê mislimana nezewicin û qîzê mislimana wilo bimênin û hene bi em ê filan re bizewicin ew wilo çênabe. Ev yek. Ya dua. Tê kengî karibê bi pîreke kafir re bizewicê? Di İslamê de divê ku yönetim û rêveberiya malê di destê mêr de bê. Heke tu zanibê mezinatî wê di destê te de bê. Tê amrê pîrekê bê, tê mezinê malê bê, hingî dikarê bi wê pîreka kafir re bizewicî. Ev di du. Di İslamê de zarok welayeta wan ji bav re ya. Zarok tabiê bav in. Ê bav misliman e, dê kafir e. Ku ew bav zanibê ew zaro wê ji destê wî derkevin. Nikarê gotina İslamê jê re bêje ji otorîta wî wê derkevin. Ev diya wan e kafir yê zarokê xwe weke xwe mezin bike. Ê çêdibe tu zaroke misliman teslîmî meelmeke kafir bike ku wê bielmê kafirtiyê. Melime zarok li ber diya xwe mezin dibin. Heke tu zanibê ku ew dê wan zarokê te fikrê xwe yî kafirtiyê nake serê wan. Cebê babê wan misliman e bila li gorî mislimanetiyê mezin. Heke tu zanibê garantiya wilo hebê. Ka mîkrofonê xwe bigirin lo evê ku nû hatine mîkrofonê xwe bigirin. Erê. A bi wî miqamî ku pîrek bin emrê te de bê, zarok bin emrê te de bin, hingî tu karê bi wê pîreka kafir re ew ser filahtiya xwe. Meze filah û yehûdî tenê dikarê barê bizewicî. Ê ku ne filah bê ne yehûdî bê tu nikarê bizewicî. Lê wadê ku tu zanibê ya vî zemanî ne pîreka filah, pîreka misliman îro di va dewletê ji bo ku dewletê me ne dewletê îslamê ne, qanûnê we eynî qanûnê kafiran e. Îro pîrek rehet rehet qanûna dewletê heq didiyê de qanûna kufrê heq didiyê de ku mêrê xwe ji malê uzaklaştırmê bidiyê de û karê sevgiliyê xwe bênê mala mêrê xwe de û xwe bi jê bidê berdan û zaroka jê bistênê îro pîreka musliman tu nikarê mezinatiyê lê bikê pîreka filah hay hay tu nikarê mezinatiyê lê bikê çê nabê di şertê îro de Dibe ku zilamê Misliman xwe nêzîkî pîrekê filah û Yehûdiyan nekin bi wan re nezewicin. Erê. Lewra ew zarok qet'iye van gelek em nas dikin li va Ewropayê li Ewropayê çûne li Ewropayê çûne pîrekê wan re zewicîne zarokê wa çêbûne û ew zarok pîrekê diya wan ji wan standiye bi qanûna Ewropa û zaroka wî Muslimanî li cem wê diya xwe ya kafir e û kafirtî mezin kiriye. Çê nabe tu pîreka filah re bizewicî. Bi vî şertî pê re nezewce. Ma pîrek qele hene. Ma keçê Muslimana nînin ku tu herê keçê Muslimana re bizewicî û tu herê filah re bizewicî. Bo em mara hevdû çêke me çawa bikin? Ya me çê neka. Me got tê tu zanê got tê ev zarok wê bin kontrola te de bin. Erê. Garantiya wê heye ku ev pîrek wê zarokê xwe zaroka ji te nas tênê zarokê te ji te nas tênê. Ez ê jêr bêjim, ez ê jêr bêjim garantiyê bidimê. Qanûna dewletê li pişta wê ye wê wê karê di eynî ew kê di û divê ku pîreke pak û paqij bê. Ne pîrek axlebê pîreka Pîrekê kafira ji alî namûsê ve ne paqij in. Yanî bi her kesî re karin rabin rûnin zinayê bikin. Lê tê pîreke filan e zewicê bi şertê ku zinayê neke, ne bi dizî ne eşkereyî ji mêrê xwe pê ve neçê kesî dî re ne rabê û ne nûrê. Çaxê çê dibin orê. Erê ev min gelek min gelek şert gotin ne ev şert tenê. Şertê zarokan jî. Erê min va fehm kir. Şertê got Şertê got tê karibê wa zarokan li gorî xwe mezin ke ne li gorî wê. Vaqa çavê tamam. Ha go ew bû karê dî hingî pê re bizewicî. Lê wekî dî çima tu normal Me normal me karim ala. Müslüman bizewicî çima tu biyeke kafir re dizewicî. Ana xwe bila keçê Müslüman wilo me ne newzewicandî. La wala kam çawa bik em ê min ere. Jê berda. Berda. Hake tê zanibê tê wê İslamê jê re bêjê ne ewil gere tu İslamê zanibê. Yekî İslamê baş nizanibê wê çilo yekî dî Müslüman bikî. Hema kadê ji te pirsim. Mana eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah çi ye? Yekî kafir e got bê Müslüman divê got vê kelîma şehadetê bênê. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Mana wê çi ye? Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Min zanî bû. Seyda merhaba ji te re. Nizanî ka hê tu nebo Müslüman. Îdî te çilo xelkê kê Müslüman. Ne hê tu kelîma şehadetê mana wê tu nizanî. Ê çilo çêbê. Seyda. Başka tanrı yoktur. Al, Muhammed Allah'ın elçisidir. Abi muhima. Em vê ew bikin. Çi çi? Te got çi? Dibe Allah'tan başka tanrı yoktur. Muhammed Allah'ın elçisidir. Bana ev anlamayı. Çima ma qey em bi Tirkî diştexilin tu bi Tirkî dibêjî. Ka bi Kurmancî bêje. Te got tanrî çima tu bê tanrî? Erê dibe Xwedê dibe Xwedê kes tune ye û dibe Muhammed pêxemberê me ye. Ma ne orê ye? Na. Ev wala ev ya zanim. A rast jî ev e. Mezena mezena millet ne tu tenê milletê me ji sedî not û nih mana kelîma şehadetê nizanin. Dibe Müslümanın bê mana kelîma şehadetê nizanin. Û mefteha İslamê jî ev e. Mefteha cennetê jî la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Yani û wê mefteyê jî nizanin. Ê ka çilo êdî çê dibê mezen milletê me hê kelîma şehadetê nizanê. Û ra dibê xwe ji alima xwe ji malaya bêhtir xwe zanetir dihesibîne bi malaya re mücadele dike. Ne ser te dibêjim. Ka tu bê seyda ka tu bê ji xêra te belkî gişk bi alim. Lê ez ê ez ê êdî niha mana kelîma şehadetê ji te re bêjim. Ez ê hoş xwe re zanibê. Mana wê çi ya? Eşhedû ez bi qelbê xwe bawer dikim û bi zimanê xwe îqrar dikim kî go en la îlaha tu îlahekî heq ez qebûl nakim ez tu îlahekî qebûl nakim tu îlah nînim îllallah ji Allah pê ba. Ji Allah pê ba ez tu îlaha qebûl nakim. Ez Allah tenê ji xwe re bi îlahtî qebûl dikim. Îlahê min Allah tenê ye. Ji xêrî Allah veqa îlahê batil û sixte red dikim, înkar dikim ji bê la. Mana la yanî na. Ez qebûl nakim. Kurmancayê min nizanî Guhdarî bika. Guhdarî bika. Nebê nizanim. Niha min xilas nekiriye. Dibere neştexila. Wa eşhedû enne Muhammeden Resulullah. Wa ez bawer dikim dîsa bi qelbê xwe û bi zimanê xwe dibêjim kî go Muhammed Resulê wî ye, pêxemberê wî ye. Yanî tiştê ku Muhammed ji cem Allah Teala anîbê ez teba qebûl dikim, bawer dikim. Ah, îdî îlah mana wê çi ye? Ez me got ji Allah pê ve ez îlaha qebûl nakim. Mana la îlaha ez tu îlaha qebûl nakim îllallah ji Allah pê ve. Îdî îlah mana wê çi ye? Haydî vê dê nizanin. Ne tu tenê. Gelek alim hene mana îlah nizanî çi ye. Ji Allah pê ve ez îlaha qebûl nakim îlah. Ka hêdî misade bika. Spayı kapat. Spay kapatıldı efendim. Mana îlah çi ye? Îlah ew ê ku mo jê re taat û îbadet dike. Îlah ew ê ku ser serê mo qanûn û nîzama çê dike. Îlah ew ê ku hakimiyetê li mo dike. Îlah ew ê ku fermana emr û fermana li mo dike. Ê îro ji Allah pê ve îlah ne din hene nînin hene zehf in. Yanî ji Allah pê ve ê ku qanûn û nîzama çê dike ma nînin. Belê îro eva partiyê siyasî, serokê va dewleta, serokê va partiya bi layîqliqê, bi ilmaniyê, bi komûnîzmê, bi sosyalîzmiyê, bi demokrasiyê ma qanûna çê nakin. Mesela ew jî îlah in. Her wextî îlahna batil hebûne Allah Teala pêxembera dişênê dibê la îlahe îllallah bêjin ji ware. Yanî van îlahê batil red bikin, dev ji îlahtiya filan kes û bêvan kes û berdin, wan nekine îlahê xwe, Allah tenê bikine îlahê xwe. Îro her partiyeke siyasî îlahek e, Rabbek e. Xwe dike îlah, xwe dike Rabb. Însan wextê ku raya xwe didine wê partiyê wî dikine îlahê xwe dikine Rabbê xwe. Lewra wê partiyê dişêne meclisê dibê hakimiyet egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Millet jî wekîla dirakê dişênê dibê ji dêla millet bila qanûn û nîzama çêkê. Ev jî îlah in, divê ku em van îlaha red bikin, em înkar bikin. Heta tu xwe ji va partiyê siyasî tu xwe dûr nekê, la îlahe îllallaha te çênabe. La îlahe îllallaha te betal dibe. Û Muhammed Resûlê wî ye. Seyda ez ez bawer im ku tu li ser mesela Allah û îlah û Reb hinekî berfire ji cemaetê re vî tiştî veke û şîrove bike baş dibe Seyda. Belê Sina. Eynî wilo yanî weke me gotî îlah mana ev a yanî ê got teşrî muşerrî ê got qanûn û nîzama. Li ser serê min ho çêkê. Rab jî mana ê ku em xuliqandina me terbiyet kê me rê ve ber dikê qanûn û nîzama ser serê me çêdikê. Di her demê de Rab û îlah ê ku xwe kirine Rab ser serê însana xwe kirine îlah ser serê însana hebûna yanî taxût hebûna. Allah Teala jî pêxemberekî dişênê ku berê însana ji wa taxûta dûr bike û berê wa bide îbadetê Allah tenê. Tamam. Ka êdî em rê bidine Tekîn. Kerem Tekîn. Seyda merhaba ji we re. Merhaba. Ehlen ve sehlen. Seyda qusura min efû ke piçkî ez îsan kî ez piçkî îsan kî Seyda selamu aleykum. Aleyküm selam. Xwaze ka deqekî çavê xalê xwe bisekine. Seyda selamu aleykum. Ha kerem ke. Aleyküm selam. Müsaade bike bisekine. Seyda ew keliya enget got ez keçika Felah re ez karim bizewicim ew ez naxwazim nexweş biştexlim ema ew zane bêm çi got ew ji te bêhtir zanê ema dalga geçer gibi wilo bi te re dikene wilo heneka dike ulan hemaq hê tu nizanî eşeda xwe binê tu dizê bi keçika Êzîdî re zewicim neyse behnam tangeze soriya bipirsim özür dilerim. Welhasil welhasil xalê Seyda boş ber ser çava. Nezene niyeta wî delxe jî bê welo wî ji arîtî û ewaretî jî pirsî bê. Me cewaba wî da ji hinek insanê din bi ilm in. Yani bila Saeta te xweş. Seyda ze soriya min heye kurban. Hinek insanê din wê bi ilm in. Seyda ez me destê te se sorî ke me hê rehmel bavê te. Kerem ka, kerem ka. Vêga camêrekî hevalekî min heywana digurênê. Heywanî hene digurêne û difiroje bi kîlwa dê xelkê. Îro ecîkê hevalê xwe, çevra xwe, dostê xwe ez dibê wela heywan li ba me hene em karin bifiroşin. Kîlo bi çi ye? Ez dibêjim kîlo 500 ye. Malum wele ûrê wê, kezeba wê, seriyê wê jî tedî belaş didine walo, ser goşt didine wa. Ê îro ez bi muşteriyê xwe re ayrî Eyrî ez ew keke dî dikim, bazareke dî dikim ez bê heyrê goştê we bê çilo ji mêrik didim ez dime we û kezeb şey ûr û serî jî ê we ne lê bilê kezeb kîloya goşt e. Ez wê eyriyê ten bazarê bi heve bi muşteriyê xwe re dikim ew heram e helal e rehme li bavê te. Te ji min fehm kir? A min fehm kir lê wela nizanim. Ez cewaba vê nizanim wela. Yani vê vê kêlîkê nayê bîra min. Yani ez vê kêlîkê ji wilo re ez sekinî me yani. Ez nizanim. Çi pêveyê wextê ku kezeb Ez nizanim. Derheqê vê de ez çi cewabê bidim xelet çê dibe. Teyda ez ê vilo bêjim belkî fangê me heywan yê te ne heywan yê te ne ez te dikirim û tu digurênê û te dikê kîlo tu 500 didê wî ez jî kîlo 500 jî ji te tênim didime wî 500 yalnız adara xwe wî de ez dibêjim heyri kezeb kîloya goşt e ew jî 500 e. Ema mêrik wilo dayê ma keze wilo dayê ser goşta ez bazarê bi eyrî biyê dîre dikim ez bi heyrê kîlo 500 ye. Yani te müşteri dîtiya. Ji bo ku te müşteri dîtiye xwediyê pas kezebê belaş dê te. Erê hey saeta te xweş. Û tu kezebê dî difiroşê wî. Erê sadece karê min kezeba başka milyonayê heram. Dikare dikare warê bike wextê tu bê bazar bike tu heqê semsariya xwe tistîne tiştek pê ve tune ye. Ha awa seyda awa başxana yekî got em got herama herî Na ez wekî bazar ji xeynî dikim. mesela semsariyê. Ev kez keze malê wî ye bûwe malkê wî wî dî malê xwe difiroşê ne mecbûr e belaş bidê. Ê xalo ew xwediyê heywanê nas nake îro bi min re bazar kiriye ha ew bi min re bazarê dike. Û wekî dî ha tu çê wê heywanê tu dikirê bi saxîtî tu fiyetê wê diyê da an tu peyre goşt tu goşt Na. difiroşî. Mesela me ez vilo ji te re bêjim heywan ya te ye ez bê xalê Evdila heywan bi çi ye kîlo tu dibê bilal kîlo 500 ye ûr û keze û serî jî hemî jî yê te na. Tamam ez jî kê Niha muşterî fiyet belî nake dibê ka em ê serjêkin dibê em ê gurênin ka bê çend kîlo hat ez ê wilo ez ê Na na firoşime te. dixwaze dixwaze 20 kîlo jî bê dixwaze 100 kîlo jî bê kîlo 500 ya. Yalnız eyn mêrik wilo didê min ez jî muşteriyê ku ez dibînim ez bi heyrê Êdî kîlo wî goşt Min got goşt tenê goşt tenê difiroşî de. Goşt difiroşî de li ser kêlo 500 didiyê de. Erê Yani weke ku hatibê qesab goşt xwe re kirîbê. Erê Yani ne heywan kiriye ha. Erê ûr û mey ûr û keze û serî jî li serê na bêje ez bazara xwe bi yê camêrê hevalê xwe re dikim ê muşteriyê xwe ez bi heyrê kezeb û şey ûr û serî jî ê te na yalnız kezeb kîloa goşt e ez eyrî. Heqê kezebê ez ji mêrg distênim ew jî simsariya min e. Tekî ne dixwazim vê dirê fam bikim. Na heywanê wextê got li ser piya tu bi erebî bazarî, tu bi texmînî kîloyê wê tu bi hewqa kîlo, tu bi wî şeklî ya wextê hûn şerjê dikin çend kîlo derket kîloya goşt bi pêsedî. Ka tu wê dirê ji hev veqetîne. Na na em digurênin û Ê tamam tiştek pê ve tune wê çavê min. Ti mişkil pê re tune ye. Temam saeta we xweş. Îro yekî got em got heram e ez wilo rehetsiz bûm yaw. Wala yanî ez nizanim yanî ez nizanim. Zanê va divê got baş ez lêkolînekê li ser vê bikim. Ey Seyda qurban got karîbê min taqîb ke û ez ê payre ozel bi te re ştexlim lo rehme li bavê te. Tamam. Xwedê îşê te biedlêne mala we teve ava bi xatirê we. Ka em hevalê me yî Serhed. Ka Serhed kerem ka. Ya Serhed. Çima tên û mîkrofonê xwe digirin ya? Nusrat, kerem ka Nusrat. Nusrat kerem ka. Nusrat. Kerem ka Nusrat. Nusrat. Amod bi Nusrat yek. Kerem ka. Beyaz bi Nusrat. Kerem ka Nusrat. Çima? Nusrat. Ka hele dîsa were lo. Alo Seyda merhaba. Êvara bi xêr. Bi xêr ser çawa. Alo Seyda merhaba êvara bi xêr. Merhaba ser çawa. Seyda ez ê pirsek bikim ya. Tu misayît bî. Kerem ka. Ya ev niha şêxê me hene bereketa we hazir bê. Em xulamê elmê we hene. Lê niha hinek jê mesela dê û bavê me ew jî dibêjin wexta ku tiştek dibê dibê hewara xwe digihên me şêx. Örneğin Şêx Evdilqadir yan de nizam kê şêxekî dibêjin wilo ez dibêjim fikirê xwe de ez dibêjim ez dibê weke ku guneh bê. Yani çima nabê ez hewara xwe direkt digihênme Xwedê dibê ez digihênme Şêx Evdilqadir ya de şêxekî dî. Bereketa temama hazir bê em xulamiya elmê wan a lê yanî ez dibê oncelîk gerek ya Xwedê bê ma ne wilo Seyda? Pêka Deka mikrofona xwe bigire pênce min vegerê. Tamam xalê Seyda. Mesela em ê dîrek hewara xwe bigirin Allah Teala. Lê bêya gote ku bereketa wan hazir bê ev gotin jê xelet e. Em ê bê bereket hemû bereket ji cem Allah Teala ye. Bereketa Allah Teala her tim li ser me ye. Xêr û bereket ya Allah Teala ye. Em nabêjin ya filan kes were bi hewaran ve. Ji Allah pê ve em ji kesî dî re nabêjin. Em ê hewara xwe bigihînin Allah Teala û xilas. Ev xelet e. Wextê ku bê ya filan kes were bi hewaran ve. Ew bakê pêxember jî bê ya Muhammed. Niha xalid Seyda min got min got bereketa we hazir bê min got yanî bereketa elmê we. Elmê we yanî ew elmê we ez û wî ne eynî sihrê de ne. Elmê we jin bixire. Tamam xeyr ilm ilmê Allah Teala ya. Ya mikrofona min. Ya ka mikrofonê carê bigire lo. Dengê te dubare dibe. Ji mîkrofonê derxe. Em xweşik jê fêm nakin. Bi vî miqamî çê nabe. Welî, xêratê Welî. Merheba ser çava Behedîn. Welî çû. Êde ka em me dere me çi dikin xwedêkî? Gelê me dere tore de ka mêvana bigirin. Muhammed. Seyda. Selamu aleykum Seyda. Yani Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullah berekat. Doğru yek yek. Hemû bi hev re silafê nedin. Bêje. Te got Muhammed ji bo min got Seyda. Kerem ki Muhammed. Ebê dî mikrofona xwe bigirin Nusret. Ya mikrofonê xwe bigirin lo ya çima hûn- Seyda çawanî? Baş in can sabê. Keyf hal? Baş in can sabê Xwedê ji te razî be em baş in. Ya pirs pirseke me bû Seyda. Pirseke me bû. Bêje. Bêje. Em cana çine dewleta, em çine yurt dişî. Çaxê xutbê em camiya nabîn. Ew ser cana mehekê jî em yurt dişî dimînin. Ev stiyê me de dimîne xutba me namîne. Em îş olarak diçin. Te got der ya got lê tu camiyê nebînî xutbe tu nebê dereke got xutbê tu bikê lê nebê xutbe hingî ser te ne ferz e. Ha ne ferz e ne no. No. Yani Cî tu ne yani xutbe tu nikanê wilo li wê meydanê bi tenê bikê. Yani nav dewletê nav dewletê ya bin nav dewletê ya banciya ye û ez yanî camî hebe jî nabîne em nizanin kî derê ye. Wanê kî zanê li kû de ye. Hingî ne ferz e. He. Û mê mê çawa Seyda? Mêja çilo tu hatê mêja xwe bikê. Mêja me jî meriv kare bike ne nakeve seferî. Belê tu seferê dê mêja xwe bi seferî bika. Ha seferî. Heta tu vegerê mala xwe Al meja xwe bi seferî bike li mejê çare Mesela çare. em Bike şifêrên em şifêrê tran e mesela. Tamam li mejê İşte xwe ca- kin bike. Ê çare çar bike dirike het û dikarê wa pê ser hev. Xwazê meja nîvro be ser esrê. Xwazê esrê bêne ser nîvro. Xwazê Erê. mexrebê be ser eşayê. Xwazê eşayê bêne ser mexrebê. Hineka digot mehek Ew bek nîvro ket eşa eynî pevre bibe. dibin. Hani û mexreb û eşa pevre dibin. Yekî got mehek be seyda got gereke win Dixwazê salekê li wa de bimênin. E seferî çê dibe? Tu seferê de bê, tu bi îşê xwe çiwa. Arê arê heta tu vegerê mala xwe got tu ji te barê xwe tu rê tu birê kir heta tu vegerê malka xwe tu misafirî. Haydo bir de seyda ev diva riya de de millet ji va cehda de wilo ji piya mîst dike wellay ev em ji xwe ji vê hezin ya. Em em tedî em şivêrin ê çawa Wala çêbe? tiştekî nexweş e. Min jî carekê min min vîdeokek li ser wê çêkir wala zaf tiştekî nexweş e. Gelek însanê Em ji va em bi pişta xwe barî fedî binin. nakin a wilo di wê otobanê de di wê cadê de ereba xwe disekinînin û navê kamê xwe kine pişta dîwarekî de. Ya na la ber te dûvarê hema. Em ê rûnin yanî navê kamê rûnin hema wilo şipiyan weke san ji wa bi edebtir a. Seg û mîz dike bi edeb û terbiye evana bi Yani edeb û bêheya na. ne ne zarok vazna bi 50 salî vazna bi 60 salî İnsanê eyna. bêedeb in. Terbiyesiz in bêedeb û bêheya na. Heqa ku hol ber wa bisekinê û têra wan waxê. Em qorna jî dixine bê berê xwe bine ber dûvara jî dibê qey ji kerê re dibêje. Na heqê wa ye ku hol ku hol karî ne tê dewlet hevalê wa ye. Ku hol ber wa sekinî mana û têra wan wa xistana. Yani ji piya eyb be ya pîs e. Aile diçe, zarok diçe. Dewlet yê welê te ceza kir. Meriv mehf dibe ya. Ma eyb dike jî Ji edeb û merivê terbiya tike İslamê bine. ji edeb û terbiya İslamê dûr in. Ha wala rast e te got. Ja seyda em wilo ême bi dirya de ne ew mêja me yanî ji me re jî şek nabe ne wilo seyda fitû heye. Na na gere li mêj li te neçê. Me negotiye bila li mêj te herê min kengî gotiye. Bila li mêj li te neçê. Tu mecbûrî li mêjê xwe bikê bi seferî mana bi seferî çi ye? Tu dixwazê nîvro be ser esrê. Dixwazê esrê bêne ser nîvro. Erê. Hemû. Erê seyda. Dixwazê mexrebê be ser eşayê. Dixwazê eşayê be ser mexrebê. Erê. Nana min got canan ma herin jî sıkıntiyê min Na qeza çê bikir. nabê sıkıntî heye. Tu mecbûrî tu li mêja xwe bikê. Nehêne got te herê. Hat xwe ji bîr bike bê hemdî te. Mesela tu dixew de maye. Ew ew hingî tu pê guneka nabê. Lê wala îşê min heye. Wala nikarim, wala ecele ye filan bêvan nîne. Te îşê xwe Na betal na kir newlo seyda em mesela em dikevine yurt dişiya dewleta di qapiya de mer nikare xwe bide alî mêjê re jî te dî wilo bi sirayê em diçin. Nava ereba xwe de ke. Nava ereba xwe de ke. Erebe cara nakeve cana diçe. Ev qapiyê got çine Avrupa em dûr de diçin. Tamam ser çava ereba xwe jî bajo û li mêja xwe jî bike. Derê qiblê. Wate got wate got îmkana seknê nebe. Ya wana tu ereba xwe bikişênê qurçikî. Tu li wê de duh deqa mêja xwe bikî nîv saetê mêja xwe bikî û were bikeve sirayê de. Cîn hene ne müsait in, cîn hene ne müsait Tamam ku ne müsait be ereba xwe jî baje û li mêja xwe bike. E qibla Eyn di wî ciyê ne müsait Qibla ku der bê qible ye. Ha qibla ew ne. Gava firs gava imkanata berê xwe bidê qiblê nebe wextê ku imkanata nîna bê îstîqamata te li ku dê tê wê li mêja xwe kê. Yani çê dibe seyda. Arê arê çê dibe lê payla tê wê li mêja xwe qeza kê. Erê ha ji wilo dibêjim mam got ji bo stiyê me derê seyda. A tê payla qeza kê. Eya xutbê ji xwe te got tiştek nabe. Arê xutba. Mesela ez çime Belçîka ez camiyê nabînim seyda. Ez camiya nabî ornak. Xutba min min çewcî ne müsait e ez wê re jî dibêjim. Merê mer malê xwe datîne li fabrîka li wê wê da. Xwe bike bi wî şiklî û peyre tê qeza kê. Ya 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 xutbê çê nabe dewlo seyda qezaya wê tune bê. Arê arê ew xutbe seta ne ferza. Aye tamam. Şevate mîne xweş maliya besîn. Ser çavê min ahne wesen. De Nusret kerem ka da Nusret îdî bêjî. Nusret. Daha ke te bêjî zû. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullah berekat. Kerem ka. Min got Seyda sorî du soriyê me hene. Min çend mala hez kir ku şîrê pîreka we li we helal e. Seyda çima dibe ku zarok şîrê zarokî dî bixwe lev nayê mehrê û çima ew şîrê wê bixwe ê pîreka wî kêr tê. Tamam. Baş e. Mesela şîr baş millet fêm nekiriya. Divê mala dawetê nas nake. Dê dê min guhdarî ke ez ê ji te re bêjim. Divê filan kes mala dawetê nas nake dirajê kevçê xwe baz dê. Êdî em mesela şîr baş fêm nekina ji bo ku eğîtîma îslamî mîkrofona xwe bigira. Ji bo ku eğîtîm û perwerda îslamî nestandina diçin ya mekteba dewletê, mekteba dinyayê 20 sala dixwînin Ji bo ku qurûş meaşek bistênin ji xwe re. Lê nabê ka em ê kîtaba dîn Allah Teala dînê xwe pêxemberê xwe em ê sê çar sala xusûsî eğîtîma îslamî herin li ber destê seydayekî em ê îslamê bielmin qet xwe neelmênin. Êdî tiştikek vir de wê de ber guhê wa dikeve êdî rebena dibê ne heyrê. Ana got zarokek. Mezê te got zarok şîrê zarokî bixwe. Zarok şîrê zarokî nikarê bixwe. Ev gotineke xeleta vî ye. Bê zarok şîrê pîrekekê bixwe. Ev zarok şîrê pîrekekê bixwe. Ev zarok kengî dibe kurê wê pîrekê, kengî dibe keça wê pîrekê. Ew pîreka ku şîr daye vî zarokî. Ev pîrek kengî dibe dayika wî. Mîkrofonê xwe bigirin. Heger vî zarokî du salê xwe timam nekiribe, kêmî du salî bê. Hê du sal timam nekiribin û vê pîrekê şîr da wî zarokî, ew îdî bû dayika wî, bûne dê û weledê hev, îdî ew kur ji wê malê nima kalê bizewicê, heger keçikê şîr xwaribê ew keçik ji kurê wê malê re heram a, dibê xweha wan nikare pê re bizewicê. Lê wextê ku wî zarokî du salê xwe timam kiribin, du sal û rojek jî, hewl û rojek sere bûrî bê, Êdî ew zarok çiqa şîrê wê pîrekê bixwe jî tê can hinek zarok du salê xwe timam dikin jî hê jî diya wa şîr dê wa. Du salê xwe timam jî kine hê jî şîr dixwin. Ev zarokê ku du sal timam kiribin çiqa şîrê pîreke xerîb bixwe jî nabê kurê wê ya mîkrofonê bigire lo. Ew mîkrofonê Seyda bigire selamu lo. aleykum dora me nehat. Aleykum selam ve rahmetullah berekatuh. Hê xilas nebûa. Misade bike. Musade bike. Hê neqediyaye. Ya mesela şîr xilas nebû. Kura em mesela şîr di me got qeya me bidine fêmkirin millet fêm nekiriye me jî me em berferehî me negot mesela şîr. Êdî me negotiye bila mêrik bikeve ser şîr de û şîrê jina xwe xilas ke û zarokî re nehêle. Me wilo negotiya. Me got şayet mêrik şîrê jina xwe xwar ne heram e, ne guneh e, ne necis e, ney pîs e, ney genî ye. Helal e, mana helal yanî pak û paqij e, temîz e. Yanî gava mêrik bê hemdî wî heger hinekî şîrê jina xwe xwar, ew pîrek û mêr jin û mêr jev nayêne jev nayêne berdan. Yanî çima? Wela mêrik şîrê jina xwe xwar îdî jina wî bû diya wî ew bû kurê wî na nabê Lem nayêne berdan. Çima? Ser di salî de ye. Ser di salî de ye. Me negotiye bila bixwe. Ê de şayet xwar jî xwar. Helal e, paqij e, temîz e. Mana helal e. Yanî pak û paqij e temîz e. Me negotî dî hera wî dî şîr zarokî li nehêla. Seyda selamu aleykum Seyda. Mana helal yanî pak û paqij e temîz e. Ma nego yanî dî necis e. Ma heram e nexwe. Got bê ne helal nexwe heram e. Got bê dibê zarok nabê zarok. Ew mêr nabê kurê jina xwe. Lewra ser di salî rê ye. Ser di salî rê. Tamam. Vê meseleyê Seyda fêm bikin. Seyda şeva te baş. E deydi kerem ka. E. Seyda çi ferqa Tamam. Müslümana û kafira ya? Ama wilo. Aa. Tamam. Baş e maşallah. Deydi godarî bike heta ez biqedênim. Tamam. Deka. Ma çi ferqa Müslümana û Û kafira ya. Tamam. Müslüman dibê la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Baweriyê bi îlahtiya Allah Teala têne. Allah ji xwe re îlahtî qebûl dike. Dînê wî İslamê ji xwe re dîn qebûl dike. Müslüman e yanî ji Allah Teala re teslîm e. Baweriyê pêxemberî wî têne, baweriyê bi roja qiyametê têne, yasaqê Allah Teala yasaq qebûl dike, heramê Allah Teala heram qebûl dike, serbestê Allah Teala serbest qebûl dike. Tişta ku Allah û Resûl gotiya divê me bihîst û me îtaat kir ser sera ser çava. Lê heçî kafira înkar dike Rebbê xwe Allah ji xwe re bi îlahtî bi Rebbîtî qebûl nake. Yanî ji Allah Teala re ney teslîma. Dînê wî İslamê qebûl nake. Zalima. Vel kafirune humuz zalimun. Heçî zalim in kafir in. Heçî kafir in zalim in. Yani zulmê dike. Ma însanekî got zulmê bike wekî got zulmê neke weke heva. Ev însan ê Müslüman heqê Allah dide Allah Teala. Got çi heqê Allah Teala? Got em jê re ti şirîka jê re çê nekin em jê re îbadet bikin. Müslüman vî heqê Allah mafê Allah didiyê de eva bû qenc û baş ew ê herê cennetê. Ev ê dî zalim a. Lewra heqê Allah teslîmî Allah nake. Şirîka ji Allah re çê dike. Îbadet ji Allah re nake. Heqa ku Allah qebûl bike Allah red dike. Nizan zulmê dike. Zulm çi bû? Danîna tiştekî ne di cihê wê de. Tiştekî dênê ne di cihê wê de. Te heq û mafê yekî tu nediyê de. Ê heq û mafê min tu ji min bistênê ma tu nabê zalim. Belê. Ez mafê te ji te bistênê ma nabime zalim belê. Ku ez û tu heqê hev ji te bistênê em dibine zalim. Ê însanê ku heqê Allah nedê Allah, heqê Allah bidê hineke dî, ew zalimê herî mezin e. İnne şirke le zulmun azîmun. Muheqeq şirk zulma mezin e. Kafir wê hene cehenemê, Musliman wê hene cennetê. Di her pêxemberê ku hatiye, ê ku bawerî bi wî pêxemberî û kîtaba wî pêxemberî anîbê û la ilahe illallah gotibê û ew pêxember ji xwe re pêxembertî qebûl kiribê, ew Musliman e. Wê çê cennetê? Di zemanê Îsa pêxember de jî wilo bû. Ê ku di zemanê Îsa pêxember de la ilahe illallah, Îsa Resulullah gotibê, Allah ji xwe re îlah qebûl kiribê, taxût red kiribin, înkar kiribin û pêxembertiya Îsa qebûl kiribê, bawerî bi Încîlê anîbê, ew dibû misliman û çû cenetê. Lê ê got zemanê Îsa de bawerî bi Îsa neanîbû, pêxembertiya Îsa qebûl nekiribû, ew dibine kafir wê hene cehenemê. Di zemanê Mûsa pêxember de jî wilo, di zemanê Nuh pêxember de jî wilo ye. Di dewra her pêxemberî de yê got bawerî bi wî pêxemberî anîbin, ew misliman wê çê cine cenetê. Ê çê cenetê yê ku bawerî bi wî pêxemberî neanîbin wî kafir wê hene cehenemê. Ê bû dewra Muhammed pêxember aleyhisselatu vesselam. Yê ku bawerî bi Muhammed anîbê ew musliman e. Wê çê cenetê yê ku bawerî bi Muhammed neanîbê ew kafir e wê herê cehenemê. Aha ferq ev a. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ka musade bike beriya te hatibûn hineke din bila ew dora wan e bi dorê. Selamu Aram. aleykum ve rahmetullahi ve berekat. Aleyküm selam kerem ka aram. Dem baş Seyda tu çanî tu bi selametî? Baş in can savê. Wela Seyda min pisyara min çi bî? Pisyara min zembê min çi ye dînî îslamê de wekî bisilmanek jinka min ne bisilman xeyr bisilman em bêjin. Zembê min çi ye? Yanî ka birak hatibî ji berî nûke digot manê mafê destê zelama de ew ne rast e. Çi çi mafê destê zelama de nîne wekî ez li Swêsra dijîm li Elmanya 15 20 sal e. Hemî destê jinkê de babî babî jî heqê hey bes çi ye? Qanîna Ewropa, em behsa Ewropa dikin, ê destê jinkê de wextê cida dibin, jêk vedibin, herekê bi rêya xwe çit, ew kure bo wê jinkê dimînit. Seyda, zembê min çi ye? Jinka min fileh e. Ez zewicî bîm ji berî deh 11 sala gel me jiyan pêk vekir. Diyara Xwedê Teala qismetê me wisa dabî. Nûka em ne li gel êkin. Ew kure yê li gel Dayika xwe. Heft sal ye maşallah. Zembê min çi ye Seyda? Tamam. Çiş min tê dixwastin. Yani ez neşim çi bikim. Tu tê gehiştî em bêjin hikûmetê de hemê de. Belê belê min tê gihiştim min fam kir. Belê. Aferin. Rehmel dey bavê te. Belê. Te jî. Ha ji ber wê yekê wextê ku zilamek zanibê ku Bi vê pîreka kafir re fille û yehûdî re bizewicê, wê serdestiya malê, qewamtî, rêveberiya malê wê ji destê wî derkeve, wê ne di kontrola wî de bê. Zarokê wî yê jê were standin. Ew zarok wê wek diya xwe were mezinkirin. Dê wa zarokê mêrê xwe weka xwe lê mezin kir. Wextê ku ev zilam ji xwe ne bawer bê, ji ber vê yekê dibe ku bi wê pîrekê re nezewicê. Lê hake ji xwe bawer e, ew pîrek teslîmî wî ye, ew pîrek îtaata wî dike, ew pîrek mezinatiyê lê nake. Wê zarokê mêrê xwe weke mêr mezin ke. Hingî karê pê re bizewicê lê belê ev jî zehf zehmet vî zemanî qet ji milyonek yek ya wilo heye yan tune ye. Ha êdî çû derbas bû, ewil te nizanîbû tê tobe bikê û heta berxwedanekê, heta ji te tê berxwedanekê bike got wî zarokî xwe bigihîniyê de. Tamam dewletê jê te standiye, daye teslîmî dayikê kiriye lê dîsa jî tu karê xwe bigihînî wî zarokî, xwe bigihînî wî kurê xwe, îslamê jê re bêje, îslamê pê bide telîmkirin ku hêdî hêdî tu wî zarokî wek misilmanekî tu mezin bikî. Erê yê berxwedanekê bikî. Erê. Ma ne tu wî dibînê. Vêga hûn hevdu dibînin. Belê. Êdî Belê İslamê pê Seyda. bide fêmkirin. İslamê pê bide telîmkirin. Belê Seyda rehmel dey bavê te berî hîngê ez bêjime te wextê panê sunetil heyat e mirov bila çi kes şiş me haşa welîla ne melaîket em bes beşer in diyar e ez jî xelet bîme berê ez cihêl bîm û ez li gel Swêsriya min zewac kir û elhemdullah noka em rojî û nivêjê xwe dikin Xwedê Teala em hîdayet înan ez gorî Xwedê bim vêca me ser çi got Seyda? Ez xwe digehînimê ez dibêjimê beçe yê destê jinkê de yanî hukmê min înşallah çi nîne min tobe kiriye înşallah heke Xwedê ji me qebîl kir teb'an Seyda. Na hê bi tobê tenê îşê te safî nabê dibê got berxwedanê bike got wî zarokî ji fikirê dê tu dûr bike tu wek îslamê tu mezin bikî xwe bigihêne wî zarokî dibê got wî zarokî wilo weke kurkê got çîçik mezin kir û çîçikê xwe wilo berdê terqênê na tê tê xwe gihênê wî zarokî Divê ku tu xwe bigihînî wî zarokî welew tu resmî tu cê nestênê jî dîsa têkilî û eleqa xwe pê qut neka xwe bigihînî de ku tu îslamê jê re bêjî. Di înşallah bo me dua bike Seyda rehmet li te bavê te. Şeva te mînit xweş ez memnûnim Seyda. Me tev de hîdayet bike. Ez memnûnê te me Seyda. Xwedê we pê bela îmanetê Xwedê be şeva te mînit xêr û xweşî. Ser çavê min. Rehmet li te bavê te. Ahlen ve sehlen. Emrullah kerem ka Emrullah. Selamu aleyküm Xalê Seyda. Duru duru. Aleyküm selam Emrullah kerem ka. Selamu aleyküm Seyda. Ka bisekinin. Aleyküm selam. Xalo Dore. pirsa me Ewil pirsa Emrullah. min ji ber Dore Emrullah. pirsa min ji ber qeder qeza ye. Dibêjim. Tamam. Tiştê gotêne serêm ho qederem ho ye ew jî di destêm ho de ye çilo ye kayê bi kurmancî jî fêrî min bike bi xêra xwe. Tamam baş e de mîkrofonê xwe bigirim. Vêga qeder tiştê got kaînatê de biqewimê çi biqewimê çi werê serê min ho çi li min ho bibûrê çi derbas bibê hemû qeder e. Mana qeder çi yanî pîlan û projeya ilmê Allah Teala ezelî ji berê de Allah Teala pê zanê wê çi qewimê. Tiştine hene ne destê min ho de ne. Yani ne bi îrada min ho çêdibin. Mesela yek nexweş dikeve. Ma bi îrada xwe xwe naxwaze nexweş bikeve. Mesela yekî feqîr e. Ma qey dixwaze kes naxwaze feqîr be ama hinek insan feqîr dibin. Çi qat xebitin jî, çi qat xebatê jî dikin zengîn nabin, feqîr in. Mesela ne destê wî de ye. Ew feqîrî hemû tişt qedera Allah Teala ye. Yani Allah Teala wilo xwestiye wê wilo çêbê. Mudaxila însanî tê de nîna wê wilo qewimê. Tişta ku li me derbas bû, divê ku em bawer bikin nedibû ku werê serê me û tiştê ku hate serê me jî çênedibû ku li me derbas bê. Lê belê tiştine hene di destê Allah Teala kirine destê me de, qencî û xirabî. Em serbest kirine. Di mesela qencî û xirabî de gotiye hev rêya qenc e, hev rêya xirab e. Kîtab min ji te re şiyand, pêxember ji te re şiyand, rêya qenc û xirab ji me re got. Allah Teala te ne bi zorê têne ser qenciyê, te ne bi zorê têne ser xirabiyê. Divê min tu serbest hiştî ey ebdê min. Tu dixwazî riya qenc de bimeşe, tu bi riza xwe di riya qenc de tu dimeşê, tê pê xwe dan xêr bê. Û tu dixwazî di riya xirab de bimeşe, tê êdî cezayê xwe yê xirabiyê tê bînê. Yanî her tişt qeder e. Ne ku mana qeder yanî te mecbûr dike. Yanî wele min nedixwest ez vî gunehî bikim lê qedera min min mecbûr kir. Na, ma te zanîbû di deftera te de guneh nivîsandiye te got ez ê çim wî gunehî kim. Na, tu bi riza xwe wî gunehî dikê. Wele min nedixwest ez mêj bikim lê bê riza xwe ez diçim mecbûrî li mêj dikim. Na, yê ku li mêj jî bike bi riza xwe dike û yê ku guneha jî bike bi riza xwe dike. A di tiştê qenc û xirab de Allah Teala em serbest hiştine. Pirseke min ne dî heye. Kerem ka wê jî bêje lê ev hevalê me dî dorê de deqena rê bigihê wa dor bigihê wa jî. Kerem ka. Û hevalên me Elawî hene. Mesela dibêjin bê em misilman in. Ama ne li mêj dikin, ne rojî digirin. Hema dibêjin em misilman in, Xwedayê we Xwedayê me ye jî. Erê. Tamam. Ev ê ev ê muamela kafira ê nedîtinan ya yê misilmana. Vêga Elewî roja ewila ewil a diriya pêxember dibûn. Diriya İslamê dibûn, diriya Qur'anê dibûn. Vê dawiyê ev Elewî hela Elewiyê vî welatê ma li mêj li cem wan nîne. Rojiya Remezanê li cem wan nîne. Ez ji te re bêjim camî, îbadetxane qebûl nakin. Yanî gelek tiştê Îslamê avêtina ji xwe re tiştine ku di Îslamê de nîne derxistina. Ev ê wilo ne Misliman e. Çiqas ji xwe re bê em Elewî ne jî ew ne Misliman e. Yanî însanê ku li mêjê înkar bike, camiyê înkar bike, li mêjê ferz qebûl neke, bê li cem me li mêj tune ye, li cem me rojiya Remezanê nîne, rojîke dî çêdikin. Dibê em camiyê qebûl nakin, em cemeviyê qebûl dikin. Di Îslamê de mabedxaneke bi navê cemevî tune ye. Ew ê ku wilo bike ew kafir e. Çiqas ji xwe re bê ez Misliman im jî ew ne Misliman e. Haka Müslüman Kur'an, diriya Kur'anê de bû. Diriya pêxember de bû. Ya tiştekî li gorî Kur'an û hedîsê li gorî riya Hezretî Elî û riya gor Hezretî Elî pey riya Kur'an û pêxember de bû. Avana ji riya Hezretî Elî ji riya pêxember derketîne. Ev ne Müslüman e. Malî ava Seyda. Em mikrofonê xwe bigirim xêra xwe. Tamam. Neka îdem zorê bidine vayî. Seydo Kerem ka Koçke Hacı. Kerem ka. Mugû mu çi dige Xwedê Teala? Mesela mu bawerê xwe Xwedê Teala tîne, pêxemberê wî tîne, Resûlê wî tîne û Xwedê rojî mêjê wî tîne û mesela em dibê xwe duayê were dua xwe de dixwazî mesela Xwedê Teala mirodê mu bike îşê mu ser rastiyê biçe hereket bike. Belê. Erê. Belê. Mov çi digihê Allah Teala bi îman û emelê salih, bi teqwayê. Belê. Rabbê alemê dibê ela inne ewliya Allahi la xewfun aleyhim. Weliyê Allah Teala tirs ser wan nîne we lehum yehzenûn. Û mehzûn û xemgîn jî nabin. Îdî welî kî ne? Ellezîne amenû we kanû yettekûn. Ew ê ku îman anîbê teqwayiyê bikê. Îman çi ye tişt? Baweriya bi Allah Teala, pêxemberê wî, kitaba wî, bi roja qiyametê, bi hemû pêxembera, bi hemû kitaba, îlahtiya wî tu qebûl bikê, helalê wî helal qebûl bike, heramê wî tu heram qebûl bike. Îman ev e. Û êdî teqwayî Allah Teala bike. Teqwayî çi ye? Tiştê ku gotiye bike, bike, tiştê ku gotiye neke, neke. A bi vê nakê ho nêzîkî Allah Teala dibe, nêzîkî rehma Allah Teala dibe, dibe înna rehmetallahî qerîbun minel muhsinîn. Rehma Allah Teala nêzîkî muhsina ye. Muhsin kî ne? Ew ê ku îbadet ji Allah Teala re dikin. Qenciyê dikin. Qencî çi ye? Nawe tu xwarinê tu bidê feqîra. Înkara Allah Teala bikî. Qenciya we tu îbadet ji Allah re dibikê her wekî tu wî dibînî tu wî nebînî jî ew te dibînî. Tu îbadet bikê. Ê di nav wa îbadeta de gotiya alîkariya feqîra jî bika, zulmê neka, ji cîranê xwe re qenc ba, ji dê bavê xwe re baş ba, ji pîreka xwe re qenc û baş ba, ji zarokê xwe re şefqet û merhemet ba. Ewlo ji yetîma re baş ba, zulmê neke, neheqiyê neke, kêl û mêzînê de hîla neka. A emelê salih ev a. Alê Seyda selamu aleykum. Aleyküm selam ka. Mesela çavê Alê Seyda tu çawa yî tu baş î? Baş yani sabê deka ê bi dorê ev ê pêşiya te hatin bila kerem kin. Tamam Seyda sıra ma tu bêje ez ê jî soriyak me ez ji te pirsim. Tamam kerem ka. Tamam aynı görevi hareket mi? Tamam mikrofonê xwe bigire Hacî. Çawa Seyda? Baş in kerem ka sub. Ez pirskî bikim pê ku min daxil. Belê belê kerem ka. Kerem ka. Bo çi zemba yeka di salî be were tecawizkirin tecawizê were medirtin be. Dengê te xweş nayê min ji te fêm nekir. Dengê te xweş nayê. Keçikeke di salî û ramişê tecawizê be. Çi gunê vê qiskeyê mesela vê yaşê de ramişê tecawizê be. Dengê xişxiş zaf ji cem te tê. Zalim zulmê li mezlûmî dike tu gunhê mezlûmî nîne. Tu gunhê mezlûmî nîne sûc sûcê zalim ya. Allah Teala gotiye ha biriya qenc biriya xirab e. Biriya qenc biriya xirab e. İnsanekî diriya xirab de diçe diziya xelkê dike zulmê li yekî dike wî dikujê filan dike sûc sûcê wî zalim ye sûcê wî mezlûmî nîne. Allah Teala gotiye neka. Ê tu biya Allah Teala nake tu cezayê xwe kişênî. Zalim cehennem Allah Teala ji zalima re ji kafira re cehennem amade kiriye. Tamam. Sabrî kerem ke sabrî. Seyda çi ke ma da çi Seyda ibaret ab. Baş e sabrî kerem ke. Seyda min got ayata Bakar ya 116 bêjê bêxweşiya we neçû bê şer şer ser we ferza. Ev rast an no. Erê. Ew yê cîhadê dizanê. Tamam. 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 Ne guhdarî bike. Tedî se tedî sey tedî seyda sahabî hemû İdî hema çûne wilo cennetê. hema xilas. Yani ê îdî xilas yani ê, fırsata hema wilo. No. Hema ne Pirsa wilo. xwe veke ka, Tedî ka wê wê veke yani. pirsa xwe Yani îdî derdê te vê ayetê re çi ye yani tu dixwazî ji vê ayetê çi fêm bikî? Me divê te alî tiştekî ji me bêjî seyda heqê derheqê cîhadê de. Ha. Tamam. Ê de mikrofona xwe bigirim. Bila seyda. Rabbi alemi dibe kutibe aleykum el-qitalu. Şerê bi kafira re li ser we ferz bûye. Yani dema ku kafir werin şerê we bikin, ferz e ku hûn jî şerê we bikin. Ne gotê ji xwe re Hesênê. Ne mesela Misliman û kafira tenê. Ha niha ku yek werê birayê te jî bê ku werê şer te re bike. Hûn birayê hev in ji malekê, di malekê de ne. Ji dê û bavê we yek a. Ku birayê te li te xê. Ma tê Hesênê. Birayê te werê şerê te bike ma tu jî şerê wî nakî. Cîranê te werê şerê te bike kî werê neyarekî te werê şerê te bike tu jî şerê wî kê. Ê neyarê me jî kafir in. Gava kafir hatine şerê me em jî mecbûr in hen bare şer bikin. Allah Teala dibê min li ser we ferz kiriya her çiqa wilo ne bi dilê we ye tên tebîetê însanî mana tebîetê însanî dixwaze ku herê herbê na tebîet nexwaze jî em mecbûr in bi ya emrê Allah Teala bikin. Yanî dema ku hewce kir kafirê ku werin şerê me bikin em jî em ê şerê wan bikin. Weqatîlû lezîne yuqatîlûnekum. Divê ê ku şerê we dikin hûn jî şerê wan bikin. Naxwe heta şerê me nekin em şerê wan nakin. Wela tehtedû ji heddê xwe derbas nekin. Înne Allah la yuhibbul muhtedîn. Ê ku heddê xwe bibûrên Allah Teala ji wan hez nake. A ava. Îdî divê gelek tişt hene ne bi dilê we ye lê ji we re xêr e. Û gelek gelek tişt heye bi dilê we ye lê ji we re şer e. Hûn nizanin, Allah zanî. Her çiqa weken hate dît zarok ne bi dilê wî ye ku mo şurûba tehl, hebikê tehl, derziyê lêxê ne bi dilê wî ye. Naxwazî hema jê re qenc e. Dê bavê wî bi zorê îlaca Mala abla derziyê lêxê. merhaba merhaba selam. Merhaba ka müsaade bike. Müsaade bike bila bi dorê. Erê. İdî Tamam. tişna hene. Keyfa mo jê re tê jî ama ji bo re zerar e. Te fêm kir? Seyda rast e. Seyda Tişna hene keyfa mo jê re nayê ama ji bo re feyde ye. Allah Teala tedî şerê şerê Uhudê de şerê eshabî û kafir tedî şêr dikin. Allah Teala cennetê de dibêje wayê eshabî Xwedê Teala wê şehîd ketî rêya cîhadê de. Tiştekî ji wan xwe bê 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 ey ehlê cennetê ka hûn tiştekî ji min dixwazin no bê bê bêjin bê bêjin ya Resulullah ya ehlê Xwedê Teala. Tişteka ez naxwazim min divê careka dî hûn hûn careka dî min bişînin dinyayê ez ez ser rêya cîhadê de em bi dîsa şêr bikim. Hawle Seyda. Ha ez ê wê hedîsê baş e te hedîs anî bîra me. Hedîs halo ye. Ez ê serrast kim ji te re. Divê roja qiyametê ti kes naxwaze ku careke dî vegerê dinyayê. Tu kesî kes naxwaze ku ji roja qiyametê sax bû naxwaze carekê dî vegerê dinyayê îlla şehîd tenê dixwaze. Şehîd tenê dixwazin ku verne dinyayê û dîsa di riya Allah Teala wene kuştin. Dîsa wene dinyayê û dîsa di riya Allah Teala wene kuştin. Şehîd tenê vê dixwaze. Yanî ji ber çi? Ji ber xêra ku dibînê, ji ber şehîdbûnê xêra ku Allah Teala dayê da, ji ber ku wê dibînê dixwaze dîsa vegerê dinyayê û di riya Allah Teala de dîsa cîhadê bike were kuştin. Ta mîkrofonê xwe bigirin bi xêra xwe. Mîkrofonê xwe bigirin gelî temaşevana. Mîkrofonê xwe gelî mêhvana. Lê deng tê nexweş çêbê. Êdî şehîd kî ya? Ew ê ku di riya Allah Teala de şer bike ji bo ku dînê Allah Teala, qanûna Allah Teala bike hakim. Şehîdê İslamê hene, şehîdê layîqliqê nîne, şehîdê demokrasiyê nîne, ê kafir nabe şehîd. Ê şehîd gere musliman be, musliman dibine şehîd. Yekî ku di riya taxûta de, di riya layîqliqê de, di riya komûnîzmê de, di riya sosyalîzmê de hatibe kuştin ew ne şehîd e. Yekî kafir hatibe kuştin ew nabe şehîd. Şehîd ê ku diçe cenetê. Ê însanê ne musliman bê naçe cenetê. Kafir naçine cenetê. Ê nexwe kafir nabine şehîd. Teka deng ya mîkrofona xwe bigirin lo. Ya mîkrofona xwe bigirin lo. Seyda. Ê. Merhaba Seyda Seyda. Ê deka musade bike. Yekî dî beriya te wî got hatî bila ew xeber dê ewil. Deka evê got pirsa xwe kirî te here deqil em zanibin sebrî tu çi wî mala te ava te pirsa xwe kir pirsa te xweş bû. Ka êdî Abdullah. Dore Abdullah. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Dore Abdullah kerem ka. Kerem ka Abdullah. Ev berî qiyamet rabe tedî wê pêxemberek were. Dengê min Erê de bêje bêje. Ka pirsa xwe ka. Ew pêxember ew ê wer ser dînê me ya em ê bibin Yahûdî. Yanî ew ê bibin Misliman, em ê bibin Kîjan pêxember kî pêxember wê werî? Kîjan ê werî? Berî qiyamet rabe ew ê were pêxembertiyê ji me re bike 40 salî Hezretî Îsa. Navê wî tu zanî çi ye? Ha Hezretî Îsa. Tamam. Tamam. Te îdî mîkrofona xwe bigire lê zaf deng ji cem te tê. Tamam. Pirsa te jî xweş e. Mîkrofona xwe bigire bi xêra xwe. Neyse na. Vêga hemû pêxember ji cem Allah Teala yek dînekî tenê ji wa re hatiye Îslam. Dînê Adem pêxember jî, dînê Nuh pêxember jî, dînê Îbrahîm pêxember jî, dînê Îsa pêxember jî, dînê Mûsa pêxember jî, dînê Dawûd jî, Silêman jî, Yaqûb jî, hemû pêxember jî dînê wa yek e. Ji cem Allah Teala hatiye Îslam e. Yanî Îsa pêxember jî dînê wî Îslam bû. Dînê Îsa ne filehtî bû. Dînê Mûsa pêxember bû ne Yehûdîtî bû. Dînê Mûsa pêxember jî Îslam bû. Ha îdî van fileha Pey wî re navê xwe danîne Fillah û ji riya Îsa pêxember derketin, bi Tewratê û Încîlê lêyîstin, Încîl xira kirin, tiştine kêm û zêde kirin. Haşa got Yehûdiya çû gelek pêxemberê xwe kuştin, Yehûdiya çû xweyî bû Îsa jî bikujê û em ê Îsa pêxember jî bikujin. Allah Teala wî muhafeze kir, wî xilas kir hilda asîmana û ji dêla ku Îsa bikujin hevalekî xwe kuştin û bi virra got wela me Îsa kuştiye. Va Fillaha jî bawer kir. Got li çarmexê li xaçê xistina. Ana ev filih bawer dikin ku Îsa hatiye kuştin û li darê xistina. Li xaçê xistina. Û dibe Îsa kurê Xuda ye. Û dibe Îsa Xudê ye. Mîkrofona xwe bigire. Mîkrofona xwe bigire. Ev Îsa aleyhîsselam pêxemberê Allah Teala ye. Ebdê wî ye û pêxemberê wî ye. Roja qiyametê ber qiyametê de wê werê. Allah Teala wî dîsa Şênê ser wê erdê. Lê gava Îsa hat, wê ne bi pêxembertî werê. Wê dîsa li pey şerîeta Muhammed, li pey Quranê wê xelkê hîdayet bike, wê mezinatiya mislimana bike, wê dinyayê tijî edalet bike, wê bi va Fillah û Yehûdiya re şer bike. Fillah û Yehûdî ya wê îmanê bênin ya wê Îsa aleyhîsselam wê wa bikuje. Wê Îsa aleyhîsselam bizewicê. Wê yê wê xaçê bişkênê û yê berêz Wehş yanî baraz, xinzîr wê bikujê. Wê ji nû fahm bikin ev fila wî Yehûdî ku Îsa ew jî ebdê wî ya û pêxemberê wî ya. Ne ku haşa ne kurê Allah Teala ya. Îro fila hûlo bawer dikin dibê Îsa kurê Allah Teala ye, dibê Xuda ya, sê Xuda ya çêdikin. Avana kafir in. Ê ku dibê bawerê dibe ew kafir e. Erê. Ev çû. Ekaydî İsa. Hocam. Abdullah pirsata bêje, ma bê bêje kerem ka. Îja madem ew dibêjin te dî va te ana got. Te got ew ê bibin Müslüman û wê Yahudiya û Nebe bibê Müslüman, şixwe Müslüman e. İsa şixwe Müslüman e. Nebe bibê Müslüman. İsa şixwe Müslüman e. Îja ji bo Lê wê çi ne bi pêxemberî me re muamele bike. Yê wek Qur'ana me dibêje Xoca bi sez bêjin. Di Qur'ana me de dibêje kî dibê tê baweriya xwe bi her çar kitaba bi her çar resûla bîne. Erê. Yani ê baweriya xwe bi her çar resûla jî nîne û bi her bi her çar kitaba jî nîne ew zaten ew ji dîn derdikeve. Erê kafir e. Îja ji bo çi wê Îsa wer û neslê xwe bikuje? Neslê xwe? Ew kîtab ji Îsa re hat. Bisekine. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ka bisekine cevabî bidim. Ka müsaade bika. Mikrofonê bigira. Baweriya me dibê ku bi hemû pêxembera hebê. Baweriya me bi hemû kîtaba heye. Lê belê ev Tewrat û Încîla ku niha heye ne ya orjînal e. Em bawer dikin ku kitabeke Allah Teala bi navê Încîlê heye, kitabeke Allah Teala bi navê Tewratê heye. Em vê wilo bawer dikin. Ne ku em dibê ev Încîla ku niha di destê filaha de ye, ne ku em dibê ev kitaba Allah Teala ye, ne kitaba Allah Teala ye. Wa li cem xwe nivîsandiye. Pê lihîstine xirakirina. Ev Tewrata, mesela em dibê Tewrat kitaba Allah Teala ye, em ne behsa vê Tewrata ku hene di piyaseyê de di destê Yehûdiya de ye. Ew ne kitaba Allah Teala ye. Aha. Wê Îsa wê were, wê bi kafiran re cîhadê bike, herbê bike. Fileh ne nesla wî ne. Ma fileh nesla wî nin. Wê filehê ku baweriyê pê neyne wê, wê bi wan re herbê bike. Ê ji xwe gere Misliman bi kafiran re herbê bikin. Gava Îsa pêxember hat, wê bibe ji ummeta Muhammed. Yani wê bibe tabi'ê şerîeta Muhammed. Wê bibe serokê Mislimana û kafirê ku li ber rabê qebûl neke wî bare şerkê. Eve yanî. Tamam. Ev mesele jî çi? İsa kerem ka. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seyda mila ze'f qirêdiyê disîne qirêdî helal e heram e. Qirêdî faiz e. Faiz heram e guneh e. Mila ze'f disîne. Distêne milat zehfê insana ji rê derketîne. Zafê insana nankor in, zafê insana xirab in. Allah Teala dibêje dê zafê insana ji derketîne. Seyda pirsa kam ne digî jî te he? Kerem ka. Seyda me zaf şivantî dikê zaf mêjim rojê me me çolem çak e. Şivantiyê ber pêz baran û ber Ana tamam delmo guhdarî ka. Li mêj ji wê şivantiyê ji wî îş û karî ne zehmettir e. Li mêj ji ti îşî zehmettir nîne. Her îş ji li mêjê girantir e. Di hemû îş û karê de ye sivik li mêj e. Çima em karin sibê heta êvarî di înşaata de bişixulin. Di îşê giran de bişixulin. Sibê heta êvarî li çolê li ber pez bin. Wir de bazde, wir ve bazde, wir ve bazde, wir ve bazde. Hemû îşek giran in. Çima hemû îşî dikin, çima li mêja sivik nakin. Divê ku qet ye li mêja me li me neçê. Bila şixulê me bisekinê û bila mêja me û bila li mêja me li me neçê. Nehêle li mêja te li te herê. Ez gelek îşkera zanim, gelek şivana nas dikim, gelek koçera nas dikim. Ya mîkrofonê xwe bigirin û xêra xwe mîkrofonê xwe bigirin. Mamosta Mala Abdallah ka admin xwe plê bide min ez ê alîkariya te kim bira. Te admînî, te admînî. Ez bes komenta ez digirim min dikarim ez wa devê ez wa dengê wa bigirim. Seyda. Nexêr wala Seyda nikarim. Tamam tamam ez ê çêkim. Müsaade bike ez cevabî bidim. Seyda. Wa Seyda. Bede ka müsaade bike lo. Xelîl ka neştexila. Yo milat ne Seyda. Ne wala tu xeber de milat ya Seyda. Ne ya nizanin adeb û terbiyê ya. Em ê diştexilin yê. Surê surê nade hev. Xeber qabla gotina me biqedê. Kerem ka İsa. Ê de bêje. Seyda me em mêjê me çoyê em çak em çawa çêk em rojê mêjê me çoyê şivanî de. Ya tê qeza kê û nehêle ji dipê del teherin. Nehêle mêjê del teherin. Nehêle teherin û yê got çûne jî qeza bike. Ha rehmel bab. Erê dengê te zaf av dibe ya. Mezin nehêle mêjê tel teherin. Ya li mêjê sivika. Ya ji mêjê rehettir tiştek dünyayê de nîne. Ji li mêjê siviktir tiştek nîne. Mezin di herbê de jî li mêj ferz e. Pêxemberê me û sehabî xwe çûne herba kafira di meydana herbê de ka. Li mêj kirine û bi cemaetî jî. Ya li mêj di herbê de betal nabe. Îdî wê çilo bi şivantiyê de, wê çilo li ser înşaatê li îş û kar wê betal bê. Qet'iyen li mêj betal nabe. Ancak insanekî dîn bê yan zarok bê yanî mirî bê yanî kafir bê. Kî li mêj nake? Yekî kafir bê li mêj nake. Yekî dîn bê li mêj nake. Yekî zarok bê li ser ne ferz e û yekî mirî bê li ser ne ferz e. Ê tu ji va çarayî? Tu zarokî? Na. Tu dînî? Na. Tu mirî? Na. Tu kafirî? Na. Ê nexwe li mêja xwe bike. Tu ne ji va her çarayî, çima naxwe tu li mêj nakî? Tu mecbûr î li mêj bikî. Û xilas. Fetwa li mêj vir de wê de nîne. Ka mêvana bêne bi xêra xwe lo. Selamu aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullah berekat kerem ka. Rahma Xwedê ser te be inşallah. Amin ji bo te be. Ê eter tişkî pirs kim. Sûr Sûrî me hene. Ez ê berê ey zarokî ji kerametê me hebîn. Ama em ji gir bîn ji keramet dest min çû. Mesela me İslametê hez dikirin ondan sonra me duha dikir dihê me qeybîl dûyîn jihanê xwedê me hez dikirin ama teze jî em gir bîn em hatin ba bajarê mezin ji me xwe wenda kir doğrusu bê ji teze jî nizim va cezaya bo çi ye yanê sesa min tê ye? Yani tu bê tu bê ez zarok bûm, ez ê qenc bûm, salih bûm, Erê erê. Dînê xwe ve girêdayî bûm, vayê ez Ha rehma bavê te erê erê rast e. Ez mezin bûma hinekî mismanetiya min de min xwe sisto pisto kiriya. Min xwe sis kiriya. Kêmayiyê min hene. Ya êdî tê çi bike? Tewbe bike. Tewbe bike ji xwe re. Û ji xwe re mana Quranê bielime, sohbetê îslamî guhdarî bike, nimêja xwe bike, roja xwe bigire, xwe ji heramiyê dûr bike, îçkî, qumarê xwe dûr bike, xwe ji zinayê, xwe ji pîreka dûr bike, di nav pîreka de têkilî û eleqedarî bare neke, xwe ji zinayê dûr bike û xwe ji fayîzê, qumarê, îçkiyê û her tiştê fehş û çepel xwe dûr bike, tewbe bike, tewbe mirov ji guneha paqij dike. Bê çilo însanekî bi qirêj bê. Herê rojê pênc cara xwe çemekî de bişwê qirêj li ser namênê însanê go heqîqî nimêja xwe bike û tobe bike Allah Teala wî ji waqa guneha paqij dike. Wê dîsê înşallah wê Allah Teala te salih bike te qenc bike. Bahoz. Seyda selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seyda vega ez memur im banka vê mehê promosyon dê me. Tu ji bo vê promosyonê dibêjî çi? Tu li ku dê me tu memûrê çi? Ez xestexaneyê hemşîre me. Belê. Ana di serî de dewleteke ku ne dewleta Îslamê bê, dewleteke ku anayasa wê ne şerîet bê, ne qanûna Allah Teala bê, anayasa wê anayasa kufrê bê, layîqlik bê, demokrasî bê, qanûnê Ewropayê bin, di dewleteke wilo de ji xwe çênabe ku mû xizmetê jê re bike, memûrtiya wê bike, ji xwe bi kêr nayê, ev yek. Ya muhîm ev e. Aha. Em wena mesela promosyonê. Promosyon ew jî faîza heram e guneh e. Divê ku em wê promosyonê em nexwin. Lê belê hey derketiya wê promosyonê ji banqê re nehêla. Wê promosyonê bila ji banqê re nemênê, wê promosyonê û bistênê û bide hinek feqîr na înşallah yê wilo guneh ser bi nebe. Erê. Tamam. Ka Şêx Mûs. Şêx Mûs. Şêx Mûso. Hacî. Hacî Turan. Ka gelê moderatora bi xêra xwe mêvan na bigirin. Min got, Mame Hacî. Kerem ka. Min got yani mesela min tobe bike ji bo Xwedê mesela de. Min ji bo Xwedê tobe bike were tiştê spehî min bêje û mesela min ji Xwedê Teala dua bixwaze mesela îşê min rol biçe û yani îşê min taze spehî çêbe. û mesela zengîn bibe çima xwe min zengîn be ama eşê min Ya taze tê çêbe. dua bike, tê dua bike û tê ji xwe re bişixulê dihî de Allah Teala bixwaze wê te zengîn ke nexwaze te zengîn nake. Ha îşekî helal de bişixulin. Xwe mîkrofonê xwe bigirin avê hatin xêra xwe mîkrofonê xwe bigirin. Xoce merheba ser. Merhaba ser çava bi dorê bi dorê doro doro. Mîkrofonê xwe bigirin. Mîkrofonê xwe bigirin bi dor. Go dora we hat mîkrofonê vekin. Heta dora we. Wextê ji xwe re dua ke û tê bi helalî bişixulê dê ji Allah Teala bixwaze te zengîn ke nexwaze te zengîn neke. Tamam. Tamam. Rahmet diyor te seydo. Te jî ser çava. Ramazan. Kerem ke Ramazan. Dora Ramazan. Merhaba Seyda. Hûn çi dikin durma we çawa ye? Başın canı sağ Ser çav neşin. Ev e, perê miho mesele e, çi qa hebin zikat wat kevê veya e, çend heyva de çilo çawa çi dibe ev? Ana go perê te qasî 80 gram zêr hebe hineka jî gotiye 75 Welhasil 80 gram zêrê te hebe û sal sere biqulibê zekat tê dikeve. Yan perê min zêr nînin pere ne lê ew perê min bi qasî 80 gram zêr hebe wî perê 80 gram zêr tê tamam û sal sere bibûrê ez ê zekata wê bidim serê çilî yek serê 40 milyarî milyarek yanî serê 100 milyarî du û nîv du milyar û nîv. Serê 100 milyarî du milyar û nîv. Erê serê çilî yek yanî ji çilî yek. Ha, yani salik sere bibûrê divê ku bide xalam. Erê. Tamam. Tamam. Mela Abdullah silav û rêz. Ser çavan û salen. Eka ego ego suala xwe kirî bila derkeve. Ahmed. Bi dorê bi dorê. Aleyküm selam. Doro doro. Ahmed. Aleyküm selam Ahmed. Selam aleyküm. Kerem ki Ahmed. Selam xêra te be. İsra suresi yek du du sisê behsa pêxember aleyh selam dike yan cuda cuda yek e, behsa pêxember dike yek behsa pêxemberek du dike yek behsa pêxemberek du dike. Az mêzekim nizanim kaz mêzênim. بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير تمام آية أول بحثا إسراء پیغمبر مكي بحثا پیغمبر مكي ويدي بايرت بواتينا موسى الكتاب ويدي بحثا موسى پیغمبر تكي آية أول بحثا إسراء ومعراج تكي دبي بسم الله الرحمن الرحيم بنابي الله يقول الرحمن الرحيم سبحان جوي الله يربي اوي جو عبد خوي محمد عبد خوي يعني محمد شبكة بريخست ji مسجد الحرام يعني ji Mekkê wî birêxist heta Mescid el-Aqsayê bir. Yani Qudsê. Ew camiya herî dûr. Ewa got barekne hewlehu. Me derdorê wê pîroz kiribû. Çima me ebdê xwe Muhammed me di şevekê de ji Mekkê me bire Qudsê camiya Aqsa linûrînhu linûrînehu linûriyehu min ayatîna. Ji bo ku em hinek ayetê xwe mucizeyê xwe şanî wî bikin. İnnehu huves-semî'ul basîr. Allah Teala hemû tiştî dibihîzê û hemû tiştî dibînê. Ev li ser pêxemberê me û şeva wî yê Mi'racê ye. Va ayeta yekî de behsa Musa aleyh selam nake ne wisa behsa pêxember aleyh selam selam dike. Di ayeta yekê de ayeta yekê li ser pêxemberê me ye û ayeta dua behsa Musa ye. Musa pêxember. Xwedê ji te razî be sabir. Evet, öyle. Sen çavê me. Anasın. Tamam ev jî çû. Qadir. Ka em ê mêvana bes em bigirin. Ez ê hêdî hêdî weşanê bigirim. Bila ev jî xilas bibin. Ez ê Selam, selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam azat musade bike doro doro ê beriya te hene. Qusre afiyet Seyda. Hocam tu gelekî ser va tu gelekî ser va filaha û êzîdiya û gawira wana tu zehf tiştexilê. Mesela tu dibêje tu dibê haloya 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 bes îro tu dibê çine cehenemê mesela. Îro însanekî filih gawir ferq nake. Yekî ku ji vê dinyayê re menfîeta wî çêbûye, yekî ku navîgasyon derxistiye, yekî ku telefon derxistiye, yekî ku sed tişt derxistiye. Ev na jî mesela weke va însana wê bê çi? Çima na yaw? Çima we wî avêt lo? Bila gotibane lo. Bila gotina xwe gotibana, gotina wî baş e, xweş e. Ya piştî got bêedebî ya neke û çêr û xebera neke, yana me li pirsê wa guhdarî kin. Belê, tiştê ku min cê fêm kirî, yanî divê kafira lê feyda wî gihaye insana, feyda wî gihaye dinyayê, mana xwe ev însan naçe cenetê. Newlo, ka were Qadir dîsa pirsa xwe bêje. Ya xoca, xoca yani ez terbiyestiyê nakim tişkî nabînim tenê merak dikim. Erê ha. Yani insanek ku fêdawî dinyayê bê û gawir bê mesela wê çi jê ê mesela? Tamam, baş e. Vega cennet Vega dengê mîkrofona xwe bigire û li min guhdarî bike. Tamam. Xwediyê vê kaînatê kî ye? Em bawer dikin ku Allah Teala ye. Elhamdulillahî Rabbil Alemin. Allah Rabbê Alem e yanî Xwediyê kaînatê ye, ew rêveber dike, ew yönetim dike, ew qerara dê, hukm hukmê wî ye, yönetim, Rabbîtî, otorîte, mulkiyet destê wî de ye. Cenet, cehenem jî di nava kaînatê de wî çêkiriye. Ê wekî ku cenet ya Allah Teala ye, cehenem ya Allah Teala ye. Ê naxwe Allah Teala ji bo ceneta xwe hinek şert û şurût danîne. Ji bo cehenemê jî hinek sebeb danîne. Gotiye ku va tişta bike wê çê cehenemê, va tişta bike wê çê cenetê. Ê naxwe ê ku kî wê çê cenetê, kî wê çê cehenemê ez û tu em qerarê nikarin bidin. Em nikarin cem xwe bê wela evê hey baş e bila ev cenetî ye, evê he ne baş e bila cehenemî bê. Bê Allah û Resûlê wî çi gotiye di Quranê de ji bo çûndina cenetê çi şert danîne? Ji bo Wî çûndina cenetê negotiye bila navîgasyon çêkiribê, ji însana re xizmetek, alîkarîkek kiribê. Şertê cenetê ne ev daniye. Şertê cenetê çi ye? La îlahe îllallah Muhammedur Resulullah. Di dewra kîjan pêxemberî de bê, tu Allah tenê îlah ji xwe re qebûl bike, xwe ji taxûta dûr bike, dînê îslamê ji xwe re dîn qebûl bike û wî pêxemberê zemanê xwe û çiqa pêxemberê beriya wî tu pêxembertî qebûl bike. Em ê niha êdî li ser zemanê xwe bêjin. Êdî niha dewra Muhammed pêxember e. Heta tu bibê Musliman, tu bê ehlê cennetê. Gere tu bê La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Ez ji Allah pê ve tu îlaha qebûl nakim. Yanî xwe ji taxûta dûr dikim. Xwe ji taxûta bêrî dikim. Vanê ku xwe dikine îlah û Reb ser serê însana qanûn û nîzama çêdikin ez ji wa re dibê la ez wa îlaha qebûl nakim. Îllallah ez Allah tenê îlah qebûl dikim û Muhammed Resûlê wî ya. Dînê Îslamê ji xwe dîn qebûl dikim, bawerê bi hemû pêxembera, bi hemû kîtaba tênim. Helalê Allah Teala helal qebûl dikim, heramê Allah Teala heram qebûl dikim. A hingî got li ser vê îman û baweriyê bimrê tê herê cennetê. Got li ser vê îman û baweriyê tu nemirbê. Ev însan ha halo bi qemyona zêr dabine feqîra. Bi milyona însanê nexweş tedawî kiribin. A ji te re bêjim yaw çi xizmet, alet û cîhazat çêkiribin ku însana feyde jê dîtibê jî ew însan roja qiyametê naçe cenetê. Lê belê ew Allah li vê dinyayê Allah Teala ji bo wî ku Rehman e heqê wa xizmeta ku qenciya ku kirî li vê dinyayê Allah Teala diyê de xilas. Allah Teala li vê dinyayê diyê de lê li axiretê rehm jê re nîne cenet nîne. Ê xilas nebû. Baş e Seyda baş e. Baş e maliya va dit be rêya wê İslam a. Ne tişkî diya. Rêya wê heta Misliman nebe Cennet jê re nîne. Ez bêjî bêjî. Baş e spas şeva min xweş. Rabbê alemê suretê wel asrî de. Ser çavar ahlen we sahlen. A mezina suala xwe kir xweşik û li xweşik lê guhdarî jî kir mezina tu pirsgirêk şer û pevçûn nexweşî derneket. Suala xwe kir bi xweşikatî li cewaba xwe jî xweşikatî guhdarî kir dibere mudaxile nekir. Ah a wilo xweş e kî wilo werê ser serê min ser çavê min. Allah Teala di suretê Wel Asrî de dibêje Bismillahirrahmanirrahim Wel Asrî innel insane lefî xusr. Ez bi zeman sond dixwim ku însan hemû di xisarê de ne. Yanî zerarê de ne, xisarê de ne wê hene cehenemê. İlla lezîne amenû. İlla yê ku îman anîbin. Însanê ku îman anîbê bi Allah û Resûlê bi roja qiyametê bi hemû pêxembera bi hemû kîtaba bi dînê û îslamê bawerî anîbê û emîlu salîhatî emelê salih tiştê qenc û baş ê ku Allah gotiye bika kiribê Tiştê ku feyda wî li dinya û axiretê hebe kiribê. Mesela ewil îman peyr emelê salih. Ve tewasaw bil heqî wesiyeta heqiyê leb kiribin. Ve tewasaw bis sebrî wesiyeta sebrê leb kiribin. Wesiyeta heqiyê. Heqî çi ye? Tiştê ku cem Allah Teala hatî ji hev re şîret kiribin. Te ji min re riya Allah gotibê min ji te re gotibê em şîretê heqiyê leb bikin û şîreta sebrê leb kiribin. Ev e na di xisarê de ne. Ji xeynî vê hemû di xisarê de ne. Yanî ji insana re çi kiribê çi nekiribê hemû pûç e. Ev qenciyê wa roja qiyametê tev dişewitin. Di ayeteke dinê de Rabbê alemê dibê Inne dîne indallahil îslam. Dîn li cem Allah Teala Îslam e. Dînekî tenê li cem Allah Teala heye Îslam. Wa men yebtexî geyre l-îslamî dînen, kesê ku ji xeyrî îslamê daxwaziya dînekî dî bike felen yuqbele minhu jê nayê qebûl kirin û huwe fil axireti minel xasirîn di axiretê de ew ê bê xisarê yanî wê herî cehnemê. Tamam. Wele îdamê weşanê bigirin. Bes e. Em mêvana hew digirin qusûrê nemêze bû dereng. Evê ku hatin jî ji ba her çara zêdetir em hew digirin. Evê ku hatin jî bila kin kin heme suala xwe bikin em cewaba wa bidin. Kerem ke Şêx Mus. Şêx Mus kerem ke. Şêx Mus. Azad. Kerem ke Azad. Selam aleyküm Seyda Şevbaş. Kerem ke Azad. Ez benê pirseka min işte hele bana. Ez cem cameyekî dişoxulim. Gelekî heqê me dixwe mesela neheqiyê li me dike. Erê. Tu ji bîra çi dixwazî bêje mesela dengê te jî dike. Gelekî mesela çawa bêjim heqê min hot xwe, perê min hot xwe. Lê em jî mecbûr in em cem bişoxulin. Gelek spas Seyda. Tamam. Ana yekî go îşçiyekî li ba xwe bide şixulandin û heqê wî nediyê de yan didiyê de bi derengî didiyê de kêmayî didiyê de ev ya ji zulm a, ev ya malekî heram a, guneh a, xêrikê ji îşê xwe nabînê, bereketê wê di îşê wî de nebe, wê Allah Teala keng bê wê heqê wan mezlûm a, wan însanê ku heqê wan xwariye wê Allah Teala heqê wan ji wan bisîne di firnikê wî re wê derxê. Ew xêr û bereketê ji wan nabînê. Dibê ka ez perê wan zû nadima wan ez ê ji xwe re hinekî şixulê nim, îşna pê tîcaretin dîkim, Ew ji wî îşçî re jî pere lazim e bidiyê de ew jî ji xwe re îşna pê bike. Ma hema tu tenê zanê pera bişixulin. Ev yek. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê hê ku heqê îşçî xwêdana wî ziwan nebû heqê wî perekî wî bidinê de bi temametî bidinê de kêmayî û noqsaniyê nekin. Wekî dî wextê ku heqê we nax dixwê heqê we bi temametî nadê û banê neşixulin. Herin Deverê tu dê ez mecbûr im bişixulim. Deverê got tu bişixulê zehf in, her devereke dî bişixula. Çima tu li ba wî dişixulê? Ya ba ew jî êdî dibê ji xwe ez çi jî bikim wê li ba min bin. Wê wextê got tu ji ba çûbana. Mesela tu li ba wî here. Yekî dî hat zulm li wî jî kir, ew jî dev ji wî biqerê, ew jî dev ji wî biqerê, ew jî dev kes li cem neşixulê, mecbûr wê heqê îşçiyê xwe bidê wan. Êdî tu ji cem here. Êdî wê çend roja me nê bê bê îşçî, emele wê nebin, îşê wî me nê sekinî. Yekî dî hat ecemî ew jî kete nav lapê wî de. Rabû heqê wî xwar. Ew jî terka wî bike, wî protesto bike, dev jê berdê. Ava êdî wê lingê xwe baskî xwe vekişênê. Wê heddê xwe zanibê. Êdî kî tê dengê xwe nake, kî tê dengê xwe nake. Êdî ew jî zulma xwe dewam dike. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê zulmê jî neke. Û nehêle ku zulm jî li te werê kirin. Tu jî zulmê li xelkê neke. Û ku wekî li te kir jî deng nehêle. Wextê ku tu bihêlê tu dengê xwe bikê, ava tu rê jê rê dibekê. Tu jî dibê ser sebebê ku wê heqê te dixwê û zulmê û neheqiyê te dikê. Li balê neşixulin, dev jê berdin. Bila îşê wî bi mênê sekinî. Kî ya hat, dev jê berdê wê mênê wilo wê mecbûrî dî heqê îşçiya bidê wa. Ji tirsa Allah Teala nedê jî wê ji bo xwe îdî wê heqê wa bidê wa. Hûn jê re Gelek dişixulin. spas Seyda Xwedê efû ke. Me te jî rehsiz kir. Gelek spas. Xatirê te ye şeva me ser xweşê ser. Îdî ew jî li wê dirê û guhdarî dike. Wala ev Belê çi Seyda wala me guhdarî jî dike. Ya Ê ka bêje bide wî em di kelîma di xebera bûyî jî biştexilin. Çima? Ka merheba ji te re xwediyê îş. Merhaba ben Kurmancı bilmiyor. Tu kurmancî nizanî? Yok. Tu ji ku deyî? Boş ver ya. Ben Kurmancı bilmiyorum. Tamam, tamam. Türkî biliyor. Türkî biliyor. Tamam, Ardo. Bak bak. Şimdi bu senin yanında çalışan işçiler. Diyor ki valla iş sahibi patron bizim hakkımızı vermiyor. Eksik veriyor. Noksan veriyor. Bize zulmediyor. Bunun hakkında Bak. sen ne diyorsun? Ben sana bir şey söyleyeyim Hacı abim. Evet. Ben halkı Ahmet'im. İnsan hakkı yemez. Ben Diyarbakırlıyım. Kima tip kurmancı e, tu nizanî? Ben Zazaca biliyorum. Ha tu bi Zazakî zanî tamam. Ha. Çavê min tu sekenî. Min got Şimdi sen hiç tu sekenî tu baş î. Kanê to beş be, tu senîne. Wala elhamdülillah baş a. Ya şu gözlerime baksana işçi hakkı yiyen göz var mıdır abi? Ya wan nizanim. Ya öyle bir göz var mıdır bende? Yani insan hakkı yemek diye bir şey bende Ya- var mı? Ben nizanim öyle öyle dedi. Öyle diyor ki yemiş. E ben de demekken ben de seni soruyorum. Senden soruyorum. Öyle var mı yok mu? Sen ne diyorsun? Eğer Yok Bele abi Seyda, bak. varsa bele he, Seyda onların he. hakkını Bak ben bu adama araba veriyorum. Arabam altındadır. Wallah Seydayê min ez benî pir neheqiyên me dike nego çî ke em jê newêrin biaxivin. Beyde cere beyde. Tamam ben de dedim ki tamam madem sen di- öyle diyorsun sana inandım. Sen diyorsun ben Evet, zulüm ben etmiyorum, hakkını yemiyorum. Onların hakkını e, e, yani veriyorum. Baş Zamanında tacısın, parasını baş tacısın. Her E, abi söylediklerine de inanma bunlar. Bunlar şimdi seni şeye getirmesin ha bak. Tamam, Diyor e, hakkımı Allah yiyor. Teala bak. Ya bir hakkını yiyorsa niye yanında duruyorsun? E ne, ben ona dedim ki zaten ben de öyle dedim. Madem senin hakkını yiyor onun yanında durmayın. Gitsin Bele, işi bele. öyle beklesin, işi dursun. Birisi daha acemi onun ellerinin altına girdi. O da onların hakkını değdi. O da onu protesto etsin, onu bıraksın. Mecburen Allah korkusundan e, sizin hakkınızı vermese de kendi menfaati için hakkınızı verecek. Baban rahmet. Bak bırak gitti ne uğraşıyorsun? Ez benî wala zistana îş peyda nabê Ha, em bak, jî bak, ketine bak, bak. mecburiyê de çawa bêjim. Ha. Tek em vê îşî zanin Ya- bo zistan hemû kes ketiye donerê de. De, yazın da seni gördük, kışın da görüyoruz. Niye öyle diyorsun? Niye insan hakkı yiyorsun? Böyle. Velhasıl Bele Seyda. got kurmancı fêm nake. Got kurmancı fêm nake kurmancı. Ez benî hesabê wî neyê wala fêm dike. Ben anlıyorum konuşamıyorum Çima ama. naxwe naxwe çima te kir got min bi Tirkî xeber da. Ez bi Tirkî zû zû xeber nadim. Malî ava ez benî. Ben yani çevirme bende yok. Anladın? Ya tu fêm dike tamam tu fêm dike min ê bi kurmancî iştexilî bana û bila tu bi Tirkî iştexilî bana. Tamamdır. Ez zû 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 bi Tirkî naxwazim biştexlim. O da güzeldir, baştır. Evet. Eci yok hanım ama az mecburum ez Kırmancı yani bilmiyor mecbur Kürtçe, kon- Türkçe konuşuyor. Ez benî Allah wekîl Allah wekîl hesabê wî tê diştexilî. أنا كا گوی خو بده من أنا مهكي دم حقا Evet. تركي خبر ندا لبعد من كرمانجي Bele ez Na, benî. ga- na hoca na. Valla ne menki ne semenki ne de sesal. Öğrenmek çok بلا zor. چار مه بي بلا صالك بي بلا صالك بي إما نه حق قلت خو بعد من الزماني كرديجي بعد من Bak كرمانجي Galo, bak Galo sen anlamıyorsun. Bende çok dil vardır. Hangi birisini öğreneceğim, hangi birisini öğrenmeyeceğim. Benim ana dilim var Zaza. أول كردي بعد ما كرمانجي Bu, بعد ما bu bana Kürtçe öğretecek. Bu kendisi Kürtçe bilmiyor. يا مثلا مثلا كابس بسك ما هيك تبيرا بزازاكي خبر بدا او ايش تبع المزازاكي بلا او يجيب كردي خبر بدا تيجي شي عن كردي ون هردو بدا خدي ضد الزمانه İşte bunda o cesaret yok Galo. Yok. تركي خبر ندى مثلا بالزازاكي بير خبر بدا دقنا ويش تبع المزازاكي وبلا او يجيب كردي جامعه بدا تيجي شي عن كردي ابا هردو بدا خدي ضد الزمانه Ez benî hesabê wî tê wallahi billahi Kurdî weke bilbil diştexilî lê hesabê wî nayê Kurdî bê em zanin. دبي عليه Yani مثلا ez بس benî دي بلا Ma tê pere tê pere cade kurmancî diaxivê tê tiştekî xweş kurmancî diaxivê tê Oo, yekî para, nexweş ez kurmancî nizanim. Sofi para tatlıdır. Herkes konuşuyor parayı. Ez benî kerem ka ez benî ka te dibêçe. تمام Valla senin sohbetin güzeldir. ha. بله ولا حقي اشتيا بدنا وا حقي وانا خن Valla ben işçi hakkı işçi hakkı ben yemem baba. Benim öyle bir sıkıntım yok Allah'a şükür. باشا باشا Ne zaman yedin paranı? Haydi söyle. ان شاء الله ان شاء الله Gelek spas Seyda ez benî ma te jî rahatsız kir kusura efû ka ser çavnêşin û ez benî. اهلا وسهلا Bundan sonra sana hakkı yemek benim boynumun borcu olsun. Kerem ka ez benî. هذا كابي نبي بخوينا كابي بخوينا Lênet li wan kaya lanet li wa pîrekaya ku bi cilê ez benî ciyaziya dî xuya nake. İşine gelmiyor. Go bi وان بيركا بجلن جو بجلن لبلا Li روح rût طازينا tazîne. Bele ez benî. يعني بجلن. Lê a rût û tazî ne. Cil ser wan hene lê cilê wan kinik in, teng in, filan in, tenik in, kin in. A pêxemberê me dibêje dibê lanet li wa ye. Yanî gînik çiplaqler. Gînik Rast çiplaq. A bi cilin lê belê a rût û tazî ne. Belê ez benî. Ê de baş a em ê dî weşanê bigirin mala we tev de hevala teala xêra we qebûl kê. Seyda gelek spas. Hadi şabaş sizden. Ser çava. Belê gelê temaşevana û gelê me te Allah Teala xêra we jî qebûl bike û yê ku guhdarî kine û temaşe kine û we jî we zehf te'b dît ez zanim îşê we moderatora jî ez dibêjê min hinekî zehmettir e. Ez bi qirka xwe ez diwestim. Ê we jî ez zanim hûn bi destê xwe diwestin. Erê Allah Teala xêra we tevna qebûl ke Allah Teala ji we razî be. Wî damê vê dê weşanê dawî bikin. Mê di xêr û xweşî de. Wa axir dawana elhamdulillahî rabbil alemin.